Porê delala min Sore porê hezala min sore Sore dengê nare Porê delala min sore Porê hezala min sore Başya gül ya bilure Şuştina Xerikê çi zore Başya gül ya bilure Şuştina Xerikê çi zore. Day delila menaye Day xeriba menaye Qebire qebariye Heval dure dengim naye. Qebire qebariye Heval dure dengim nare. Day delilamı birin, day xeribamı birin. Ses ala berjer birin, day kori heval birin. Ses ala berjer birin, day kori heval birin. Porê delala min sore, porê xeriba min sore. Başya gül ya bilure, piştina Xerikê çi zore. Başya gül ya bilure, Şuna xerikê çi zore. Day derin, day xeriba min birin. Ses ala berjer birin, day kori hava birin. Saat xweş destê we sax bê em bêjin siba bi xêr roj baş temaşevanê me yî hêja bînerê me yî ezîz hûn bi xêr hatin ber ekranên TRT Kurdiyê sohbeteke xweş dawiya hefteyê de di roja yekşemê de bi dengê Yasîn Bulun û Abdurrahman Delen û bi muzîka wan me dest bi rojê kir dawiya heftê do îşallah me got bû xweş derbas be îro jî ew xweşî berdewam bike em bêjin niha gelo hûn taştiya xwe hazir dikin hûn çi dikin bi muzîka TRT Kurdiyê bi muzîka ya Li berê xanimê me niha taştê hazir dikin an jî hûn taştê dixwin hûn çi dikin hûn dikarin ji min re binivîsin helbet li ser hem Telegramê hem li ser WhatsAppê 0506 657 53 62 ji min re hem hêviyê xwe daxwaz û hem jî ka hûn çi dikin hewa gelek germ e ne wisa plana we çi ye îro yekşem e gelo hûn ê herine em bêjin mangalê çê bikin hûn ê çi bikin em ê behsa germiyê bikin lewra Doktor Mehmet Acû li stûdyoya me ye di germê de divê em hey ji çi hebin. Av ji me re çiqasî giring e, helbet em ê çine cihê pîknîkê ê li wê derê jî em bêjin kêzik me gez dikin ne wisa ango qijik, kene dema pêşî me gez kirin em çi bikin em hey jî çi hebin an jî kesê ku wê çine hawuz her kes naçe pîknîka em bêjin mangalê helbet di hawuz de tehlîkeyê çawa hene em ê behsa wan jî bikin ê îro jî azmûna KPSS heye behsa wê jî bikim helbet hişyariyekê bidim ji bo wan Kesê ku dixwazin bibin karmend ew ê bikevine azmûnê de. Ji bo wa kesê ajokar ku ji ser radyoyê li me guhdarî dikin bila dengê erebeyê xwe û kornê hinekî kêm bikin. Ev jî ji bo xwendekarê me helbet û ji bo kesê ku bibin bikevine azmûnê de bila wek hişyariyekê bê em bêjin. Em hê ji vê meselê hebin ku gelek ciwanê me ji bo jiyanê wê bikevine azmûnekê de ji bo hemûyan jî serkeftinê dixwazim înşallah ez bêjim. Ey em gelek nedin sekinandin kerem bikin em dest pê bikin. Hûn bi xêr hatin ez bêjim mêvanê xwe ez xêr hatinê bikim. Yasîn Bulut tu bi xêr hatî bi dengê te yî xweş û muzîka te yî xweş. Xêr bûm, xêr bûm. Çawa yî baş î ji do ve? Baş im. Ê Xwedê baştir bike em bêjin. Em hinek duh. Nexweş. Daha klima nexweş bûm. Klima însana dicemidîne mê vêna jî bipirsin. Îro mê behsa germê û ava cemidî û wan pirsgirêkan hemiya bikin ka Mehmet Xoca wê ji me re çi bêje em ê behsa wan bikin helbet. Abdurrahman Delen tu jî bi xêr hatî, ser çava te hatî. Xanga em teşekkür dikim Xwedê ji te razî be. Tu jî do vê çawayî, do dengê te yê xweş me guhdarî kir helbet. Ez jî nexweş ketim. Hûn hemû nexweş ketine, hûn ê bêjin TRT Kurdî li me baş nenêrî heyra. Em em nêzerî bûnê. Wela te li vir ecîn xwar, te çî köfte jî xwar, nizanim me xwarin jî da te. Her kes pirs pirs dikir digot ew çî köfte te xweş dixwar te. Pir xweş bû. Wellehî. Tabî Mehmet Xoca niha nizanê do hevaleke me li vir hebû. Maîda Asan wêna fenomena xwarinê bû mamoste li ser sosyal medyayê xwarin çêdikir. Ji me re jî xwarin anîbû mala wê ava em silavê xwe careke dî jê re bişênin. Ê mamoste jî got ez îdare nakim divê ez bixwim. Di weşanê de diyayîne de xwar. Ama xoceyê me dest talatiye. Min got belkî xoceyê tayî tîne em bixwin ama naniye. Vay mezin we xwar hûn nexweş ketin me jî ji wer doktor anî hûn hê çi dixwazin. Em ê îro we rehet bikin baş bikin. Baş e ser çava careke dî hûn hatin. Em îro sa xoce naxwin wele. Em îro tenduristî û sağlıqê biaxivin. Em ê sihetê biaxivin. Do me destûr da we îro jî bes e heyra hinek em hej ji tenduristiya xwe bin hûn hemû nexweş ketine ez jî ez dikuxim. Ez jî nexweş ketime. Ê baş e mamoste tu bi xêr hatî ser sira ser çava te hatî hatî navbera sê nexweşan. Bêjin îşallah fêde bi em bijin agahiyê bi fêde tê ji me re bêjê tu careke dî bi xêr û silamet hatî. Êdî hewa germ e. Heta niha me digot gelekî sar e Anqara germ nebû. Ne germ li me tê ne serma li me tê. Rast rast. Însan çawa bike? Ji ber ku gelekî germeke zêde heye bi rastî gelek hişyarî jî tên û ziman dibêjin hey ji germê hebin însanê emrê wa hinekî mezin wek mamoste Abdurrahman Delen em bêjin. Ji ber ku hewa germ e bila hê jî çi hebe milet giringiya avê em dixwazin behs bikin. Di germê de bi taybetî em hê jî çi hebin mamoste? Ana germa derve ne sorun e bo me çünkü îro ev çend hezar sal em elimîne hava germ jî cemidiye çünkü termomosta termomosta undurê me germê jî îdare dike sermê jî îdare dike. Undurê me 37 derece ye. Çiqas derve bila eksî 50 be, eksî çiqas kêm be jî ema termosta undur 37 ye. Wextê çiqas germ be jî be işte wek Mêrdîn 47 48 bûne were. Mamosta 50 jî dibîne ew derya. Li wir te wisa cê ku rû dinê de bêhna te diçikê. Tu nema karî hilmê Çiqas germ be jî undurê me 37 e. Nabe 50, nabe 60. Wextê be 50 Hundirê me xera dibe. Wî abî hundirê me dereca wê sürekli 37 e. Ema ew 37 jî xêra kê? Xêra avê ye. Xêra avê ye. Tabii avê me çünkü laşê me sedî heftê av e. Dünya jî sedî heftê av e. Ev hikmeta wê çi ye? Gerek bê av em nesekinin. Em nemînin. Ê wextê tu bê av bînî ew termomos termosata hundirê me jî xweş neşixule wê çaxê dibe çi? Dibe sorûnek mizin. Ya wî abî ew derece hundirê me 37 Ew jî hîkmeta wê balî avê ye. Av jî dewsa avê tişt nagire wî avê av muhîm e. Muhîm e. Peki ev pirsa klasîk ez ê ji we bipirsim. Do min xwe temaşe dikir qenaleke din de. Min TRT Kurdî jî temaşe kir tabî ama wekî her tim dibê em jî ji we dipirsin ya ça û tiştê dî ku em vedixwin. Cihê avê digirin. Min jî got ez dîsa ji mamosteyê xwe bipirsim. Her kes vê pirsê dipirsê. Em ew çayê vedixwin yan jî havînê mesela lîmonata ava Cê avê digire yan nagire mamoste? Tam tersî. Tam tersî. Cê wê nagire aksîne avê davêje. Zêde avê davêje. Ew jî ji avê çêdibin qaşo wisa dibêjin. Tamam ama wek tu zanî çi îro ev masê te tişkî ser wê rijand ev der pê Leke. Leke çêbû lê tu paqij bikî war. Rast e. Ew tiştê tu dibêjî çay jî, çay jî û êdîn jî gişik ê asîtî çiçek çi hebe jî laşê te paq gemar dike. Tiştê gemar bû gerek paqijbûn lazim be. Ê zaten av îhtiyaca te berê heye. Zaten îhtiyaca te avê ye. Çiqas rojê belkî du lître belkî sê lître gorî performansa te. Ê te tişkî te xwar kî laşê xwe hewcekî wê paqij bike. Tiştê asîtî gişik were ne. Ya tiştê hazir çi hebe. Jî tiştê şekerlî çi hebe hewceyekî laşê te wê paqij bike. Yanî du lître av te vedixwar normal de bila te sê qedeh çar qedeh ava xwar gerek te nîv lître av zêde vexwî. Te çi vexwar te kola vexwar gerek hewceyekî gorê wê lîtrek av vexwî. Ji bo ew ji me derkeve. Bo ba derkeve bo paqij bibe. Ema ê te wextê te vê vexwar te got wela dewsa avê ew îhtiyacê te avê te. Ya te îhtiyac du lître bû te venexwar û bi te laçe xwe te gemal kir ew dengê te xera kir. Mamoste mesela zivistanê jî em we dîsa behs dikir we digot du lître û nîv avê em vexwin. Pekî havînê jî germ zêde ye, xwêdankirin zêde ye. Tabii zêde dibe. Em wê lîtreyê yanî xwe vexwarina avê zêde bikin yan na? Anakî ez genelde ez vêya dibêjim destmêje de biçûk tu rengê wê dinerî wer. Tu rengê wê nerdikî rengê wextê wa şef avê Sorun tune. Ava xwe te demekî zêde vedixwî. Ema te rengê wê nert wek vî renga ye demekî av te kêm vexwariye. Yani ev ölçü tabi belirtîk mezin e. Yani çünkü ana her kesî em nabêjin çünkü me got çi her zaman bin çi nexweş xwe heye. Yani ne nexweşî nexweş xwe heye. Belkî ew wê roja pir xwedan kir av zêde kêm vexwar ji wî îhtiyaca wî zêde ye. Ya jî malê bû ber klîma bû ya jî malê bû ber cê wî hênik bû tu av kaybet pişte kir hereket nekir îhtiyaca av belkî lîtreyek be. Wiha wê ölçüta avê gorî kişiya pir değişmiş dibe. Em karin çawa lê binerin ka çiqas îhtiyaca me. Destmêja biçûk wextê çiqas rengê wê baş be, rengê wê xweş be, av wisa dikarî kêm vexwî. Ema wextê çiqas zêde rengê wê koyî be, gorî wê dikarî ava xwe zêde bikî. Yani divê em xwe bi xwe nas bikin ne wisa jî. Tabii a muhîm ew e. Ji xwe dema wisa canê me av xwest divê em fêm bikin. Em nebijin ya di kazekê dîkek din vexwim yan jî weke Ev soruya te ez wiha bi cewab bikim çunku xwestina avê cana em fehm nakin. Hipotalamus wekî hundirê mejiyê me de cî heyekî ew dera dibekî va ji ser îhtiyacata tişt heye. Ew tişt nav nav nade. Nabê kî wila av vexwe, nabêje wila çay vexwe, nabêje kî xwarin bixwe. Xwarin jî av jî uyara wê eynî ye. Carna em tî dibin ama em dirin xwarin dixwin. Ew îhtiyaca uyariya mejî qepat dibe, qepat dibe. Wiha wê gorî laşê xwe tu nerî va wila was tî bûme ya jî birçî bûme dana karişmiş dibe. Çünkü Tu birçî jî dibî Ew uyarı tê. Ew uyarı tê, tu tî jî dibî ew ew uyarı tê. Ê wextê tu tî bû ama te xwarin xwar, ew uyarî qepat bû qepat bû ama îhtiyaca te av xelas bû xelas nebû. Xelas nebû. Cewî hewî ez dibêm kî wextê uyarî hat ewlî qedehek du qedeh av vexwe. Hem bo tu kilo nesînî bo Ew uyariya te bo birçî bû, tî bû, bo çi bû wê tu fehm bikî. Hem de av her zaman tu nikarî vexwî. Yani xwarin her zaman dikarî bixwî, her zaman dikarî îhtiyaca xwe de bikî. Bir de xwarin ne elzem e. Dikarî mehkê jî birçî bî, ne pir sorun ama av bê av nikarî bisekinî. Wî havî ew uyarî hat ka bo xwarinê bû ew uyarî bo avê bû ewlî ava xwe Pêşî em avekê vexwin ka vücudê me dîsa wê sinyaleke çawa bişîne ne? Aynen wextê te ava xwar hîç di birçî de wa çikî heye wê çavê tê xwana xwe bixwî. Piştî wê nîv saet derbas bike ra dikarî xwana xwe bixwî. Ama çawa uyarî hat û tu rabî tu xwarin bixwî îhtiyaca te avê kêm dibe xelas dibe. Ya jî uyarî hat te çû tu çikî meyve sû vexwar. Ya jî uyarî hat te Çay vexwar, ew îhtiyaceta avê xilas dibe, zaten va ê tên cem me, danişanî tên cem me, dibên kî wele îhtiyaca min avê tune, yanî ez tî nabim, îhtiyaca xwe ji avê hîç fehm nakim. Bela çi ye? Bela ew uyariya me jî fehm nakin, bela vîya wî fehm nakin. Çünkü wê dere ayrıcı noqte tune, yanî wî havê Em jê fêm nakin ava yan xwarin e. Aynen, wî havê av Nîsa derbas bû te nerdikî hîn jî wele. Hê jî tam tiştek nîne. Tiştek kêm heye. Ka ez vê dira tişkî têxim cî wê çavê belkî dikarî xwana xwe bixwî. Xwarinê jî. Vê dira wî hawî ew xusûs muhîm e. Yanî dema em yala hatin em pêşî avê bixwin. Pir muhîm e çünkü kes ser vê hawî nasekin ev noqta pir muhîm. Ê baş e me pirs kirina xwe temaşevanê me înşallah agahdar bûn. Pirsa te baş bû. Ê pêk ma me behsa avê dikin. Tamam. Pêk aveke çawa? Em behsa aveke sıradan vexwin. Yan aveke çawa em vexwin. Mesela li aliyê herêmê Nisêbînê mesela em bêjin ava spî hebû me ji misliqê vedixwar. Em hatin Anqara wela tama ava misliqê qet nayê vexwar. Mecbûr em ji damacana distînin. Ê paşê ji me re dibêjin damacanayê cam bistînin nizanim paqij bêlin bila tavê nebînê aveke çawa em vexwin yanî. Yanî ew tiştê ji me dibêjin, xusûsê ji me dibêjin rast e. Yanî damacanana îro plastîk e ve ew plastîk ber tavê bisekine ew kîmyasala wê Dihele, dihele, dikeve navê, dikeve navê. Şimdi dibe çi dibe toksin yükü, dibe ağır metal yükü. Wî avê ev tişkî bo laşê me ne baş e, rast ne baş e. Ya jî undurê Musuxa îro Ankara çiqas altyapı baş be jî undurê ew altyapı de wextê ew av derbas dibe sorun e. Yani pir Hin tişta bi xwe re tînê ne? Asbest heye, cîvatê te ye. Îro analîzê Ankara nêzîkî deh ciya kirine. Ev çalışma belediyê ew deh ciya jî ew hak salı hevdûr şolîne. Komik ağır metal ve toksîn yükül ve undurê avê heye, ava musluxa Ankara. E tabi ne Ankara tenê tevê Tirkiye were. Wî avê muslux, wî avê tehlike wê heye heye. Ama çiqas tiştê gama tu bistînî jî vücut tişkî kosa müthişekî paqijbûna xwe dike. Paqijbûna xwe dike. Wî avê vê dera hususa a mizin av çi kijan av önemli ama a mühimtir av çawa be gerek. Ew daha bêtir mühimtir e. Av tu çawa vedixwî ew mühim e. Ana av wextê tu xwarinê re bixwî ev ne baş e. Em bi xwarinê re avê venexwin. Na, çünkü av wextê tu xwarinê bixwî Te 20 ne sama. Em 20 bi xweş 20. Ji vir şinde li ba xwarinê av tune. A wî şartê me mikî ava te bila gerek tu vexwî berê xwarinê nîv saetî piştî xwarinê du saet derbas bû. Avakê vexwe mamoste. Ew dema min bitin Lê min çi avê ji ber wê biborin ez ê avakê. Çünkü ez wextê qala wê dikim îştiha te vedibe. Tiştê baş dibêjim. Tiştê Mesela ez dixwazim avê vexwim. Av dibêje were min vexwe mamoste bide li ber çavê me ya wala germ e jî. Ê zaten ez vê xusûsa jî wî avî dibêjim. Wekî wextê av ne ber çavê te be tê bîra bikî. Tê bîra bikî tu venaxwî. Wî avî ya ewilî bo tu bielimî, bo tu alişxalê çêbe çêbe. Telefona xwe çêkî. Serê xwe tê îşarekê têxî xwe. Ji bo were bîra te. Bo bê bîra te. Piştî wê hat bîra te meh meha piştî wê zaten tu di alemî artık bê av nasekinî. Ya jî bila ber çavê te be. Yani bila damacana ya jî artık qedehata avê bila sürekli cem te be kî bo bê bîra te. Wextê tişkî tu nebînî û tişkî jî tu ji xwe re nekî alişkanlik Ê tu venaxwe jî. Ê ew senyal jî tê hema em dibê em birçî ne em abûr dibin av tişta jî em dixwin. Yek car em avê jî bîr dikin. Ê tabii yek car avê bîra dikin ama av tişkî wisa muhîm e kî yanî ne tişkî em bê bîra bikin. Xwarin dikarî bîra bikî ne sorun. Heftakê du hefte xwarin ne sorun. Xwarinê her tim ji bîr kin mamoste wala em xwe nagirin. Paşê min ji me re dibe kîlo. İşte avê tu bîra nekî xwarin tê bîra bikî. Çünkü av wextê tu vexwî wek wê hususa min got berê avê vexwî tu kîlo nasînî. Yani çünkü cê wê avê tu dad Piştî wê ew xwarin îhtiyaca te kêm dibe. Ew xwarin çünkü mîde sê yek jê dibe du qedeha av. Sê du du dibîne. Ew jî piştî nîv saetê ew îştiha te jî kêm dibe. Çünkü mîde wextê tije dibe ew mîde hebikî ew tijebûna wê jêr dibe kî wa tam tiştê te ye diyor. Yani xwarin bixwe jî kêm bixwe. Ji ser wê wiyarê dide te. Wî havî av vî havî muhîm e. Muhîm e. Me got em ava çawa vexwin mamoste we behsa wê dikir. Ha ava çawa, ava çawa ev muhîm e. Av ewilî niyeta wê ye. Yani bê niyet nabe. Rast e. Niyeta baş gerek divexwî. Çünkü av te rûniş wele ya av Min bihîstî televîzyonê doktorê gotiye av baş e ka ez wî doktora got bo wî ez ê vexwim. Got du lître û nîva vexwe û rû dinin carekê de û li qesab vedixwin. Ha ev yanlış. Na ev yanlış e. Yani av emnekî gerek hêdî hêdî vexwî. Hêdî hêdî. Yudum yudum. Av gerek berê xwarin nîv saet berê ya du saet piştî wê. Av te vexwar gerek niyetê baş. Yani bila şimir şîfa be. Bila şifeya min paqij bike. Bila Yani ev niyetê xweş. Ez ê te vexwim ama ji min re baş be êdî. Ji min re baş be. Yani ji pêk Ji min re be şîfa. Hafıza wê heye çünkü Japon bilim adamî ser wê de Nobel ödülü astan. Demek ki hafıza avê heye. Ti avê bişexilî ana em pir qala tiştê baş dikin ev av hafıza wê jî xweş dibe. Baş dibe. Ya jî tu ana vê de Yasînî Şerîf bixwînî ser wê ya jî dua xweş bixwînî ya jî çi heb kelimê baş bêjî ya çi tişkî xweşî ya tu tişkî wa şêrînî. Va tiştê xweş yer bêjî ev av Şeklê wê değişmiş dibe. Dibe kristal yapî. Ew jî ew şeklê wê mesela hücrê me girişa wê daha rahat dibe. Ama wextê ew kristal yapî tune be hücre geçişê nabe. Ya wextê nakeve nav hücrê de jî fonksiyona wê jî nabîne. Wî havê hafıza av bila heye çiqa tiştê baş dijêr be jî ew hedefa xwe xweş dire. Ama wextê tu av Niyeta baş nexwî û wek şatê din nizane bijimêrim wana jî nekî av te piştî vexwar nîv saetê din te herî lava bo tê bavê jî. Wê çaxê ew îhtiyaç dibe cî nabe cî. Tu fêde nade. Nabe. Zaten em ê danişanê xwe jî wer dibêjim. Demekî te av vexwar. Piştî av te vexwar nîv saet saet derbas bû tu çû destmêjan biçûk te avêt ew av te nevexwariye. Te venexwariye. Te vexwar. babo dişixulî wekî din te bo laşê xwe neşixulî. Tabek da xwe. Aynen tab da xwe çû wê dera hat tu hatî av te vexwar ev işte dibe zehmet. Ama ev te vexwar û destpêza te biçûk jî rengê wê vekir û piştî wê te vexwar jî neçû labo nîv saet piştî 4 saetê neçû. Yani ev tişkî Demekî ev dire hedefa xwe, dire çû mejiyê te, çû nigê te, çû destê te, nemne dirmîş kir. Ev tê ser wê manê. Wî hawî av, vî hawî jî muhîm e. Û bi de av vexwar em binkî wextê îmkan hebe. Wextê îmkan tune be tabî kî niyeta te baş bixwî bes e. Ema wextê îmkan hebe hûn dirê wê lîmonkê, min dirê lîtrek av lîmonkê têxinê, ava lîmonê ya jî lîmonê av. Ew her du jî dibe. Ev her du jî av iyonîze dike. Yanî hebikî ew elektrolitê wê vedike. Yanî ew jî bo teke hundirê hûjra me de lazim e. Hebikî Hîmalaya tûzû em dibêjin. Yanî Hîmalaya tûzû jî gelek krîstal be. Me ber niha me anîbû. Rengê wê gelek wek camê be. Yanî rengê wê gelek zelal be û Ew dikarî hema nîv kevçiyê çayê têxî nav ava xwe. Tansiyon hebe jî ne sorun ema ev şartê me ev xwê be. Bir de İngiliz tuzu heye. Hepikî ew jî alkalî dike. Çünkü Himalaya tuzu daha çok daha bêtir iyonize şey mineralize dike. Yani mineral zêde mineral wê heye. Mineral wê zêde dike. İngiliz tuzu jî hepikî alkalî dike. Wî avî jî pir lazim e. Çünkü Yani divê ava me alkalî be, em wisa bêjin E tabii gerek alkalî be çünkü laşê me alkalî ye. Laşê me çünkü anakê mîde hariç, mîde asîdîk e. Bo çi? Bo te goşt xwar bişewitîne. Bimihîne. Bihelîne. E, ama e, aliyê laşê me ise gerek e, alkalî be. E, ev der gerek alkalî be. Mejî gerek alkalî be. Xwîna me gerek alkalî be ki ortama nexweşî nekevê. Ama wextê e, av Asîdîk, xwarin asîdîk, goşt û xwî asîdîk, hetş asîdîk, laş jî bû asîdîk, bo kanserê dibe ortam û xweş. Çünkü kanser Zemîna wê çêdibe. Zemîna wê çêdibe. Çünkü kanser asîdîk wextê ortam asîdîk be tê. Ya jî şeker nexweşiya şeker, ya jî nexweşiya sürekli ez nexweş dikevim. Ez ez dirim ber klîma ez hemen direkt nexweş dikevim. Ya jî ez dibêjim başiq sistemim pir zeîf e. Ê bela çi? Laşê te asîdîk e. Bela asîdîk e jî en ufak mîkrop, en ufak vîrus tê ji xwe re zemîn dibîne, ortam dibîne çünkü. Cê de jî me nexweş dikin. Nexweş dike, zû de nexweş dike. Do dibêjin em nexweş kirine demek laşê we wan e, ne suçê we ye. Demek asîdîk e laşê wan e. Tabii suç suçê we ye. Nekin suçê we. Ez tiştek pirs dikim. Ez siwa ji xewê radom ya siwa. Ji xewê radom meheke sê bardax avê dixwim. Xeber çek radoma. Dema şiyar dibe sê qedeh av vedixwe. Erê. Kengî? Sê bardax ava xwe dixwim. Nêzî mehekê. Dibêje ji serê şeveqê dibe. Ji xewê radom sê sê de radom ya. Tamam. Sê bardax ava xwe dixwim. Nîv saatî şunda qewaltiyê. Pir baş. Rind e? Pir baş. Ev pir baş e. Min fayda wî diye te re bibêjim. İşte pir baş. Ava peyê min ava şeqmeqên deşiyan. O son dönemlerde hakikaten yürümediğim takdirde yani yani şey e, biraz da tabii işimiz Hareket gereği olmadı bu hafta. hareket olmadı takdirde e, var rahatım. Pir rahatım yani ağrıyı mı mağrıyı mı nemane yani var ez devam dikim uşağı hoca hatta ra Tamam bibêjim. ki ana av av bo çi lazım zaten bo çi lazım. Av bo pakıcımına laşeme lazım. E. Av bo her tişi lazım. Sistema me detoksame lazım e, bo iltihama be bavêje lazım e. Av bo karaciğer lazım e, bo guş lazım e. Yani cihazek heye mesela arebe bê mazot dişixule naşixule. Evet. E, gurçuk bê av naşixule. E peki av me got hay kola tiştê din nakeve xwarina şorbe vexwe jî nacî. E peki ew gurçuk tu bê av bînî yani ew gurçuk dişixule naşixule. E peki gurçuk neşixule sorun çi ye? Sorun pir mezin e. Evet. E bo karaciğerê me jî dîsa av lazim e. Evet. E bo hatta akciğerê me jî. Çünkü akciğer bo oksijenê bigire gerek wê der nemlî be. Mine. Belkî vê ser em pir nesekin nema. Akciğer jî ortama pir nemliye, pir nemliye. Ew nema wê jî avê sağlam dike, wextê av hebe ew nem oksijenê digire. E peki oksijen negire çi ye? Zuha dibe. Wextê oksijen negire, wextê ew zuha be, oksijen negire, sorun mezin e. Vücut wextê oksijen negire, bê oksijen Bê oksijen beyne, meyne, gişt. Het dimire. Bê oksijen dimire. Enerjiya me kêm e, em laşê me kêm e, iltihaba me zêde ye. Wî avê av her işî lazim e, her işî lazim e. Ev çi te dikî çi bûye? Muhtemelen ew te ava vexwar, ihtiyaca xwe te xist cî, laşê te paqij bû, ew iltihaba te çû, hebekî iltihab bila çû, ew laşê te êşa wê derbas bû. Pir rahat im. İşte ev Belkî mamoste mesela we got ya lîmon jî. Avê baş e. Dibêje ez serê sibê sê qedeh av dibe dixwim. Hinek lîmon jî bike baştir dibe gelo yan? Ê tabî ava te çiqas canlî be, em dibin kî ana ava ava sekinî mirî ye, ava damacana mirî ye, ava pet şîşe mirî ye. Ê av bo nemirî be, bo canlî be, bo ruhê wê hebe, bo canê wê hebe, ger tu pêr bişexilî, tu pêr naşexilî, o zaman hebikî lîmon têxê, hebikî ê tabî hebikî xoya xoya Hîmalaya têxê, ya jî a Îngilîz tuzu têxê, kî ew xwê ew Ava te bike zindî. Canlı, zindî. Canlı, zindî. Ava aritmê çere ew baş e? Aritmê ew mikrobê mizin. Mesela ew bernama me ya agahî ayê kerem ke. Aritma vîya bifikir avê undurê wê tiştê mizin, molekulê mizin. Yani toz heye işte bakteri bakteri. Bakteri mizin, na ê mizin. Ê mezin. Ê mizin. Bakteri nagire. Mamoste carna wele ji misliqê qûm tê. Em Tam dibînin qûm digire. Yani keve digire. Yani artma e, tiştê mezin digire. Tiştê biçûk nagire. Mesela asbest ya civa yani tiştê biçûk bana nagire. Ew dîsa dikeve laşê te. Ya jî e, artma ava te nake iyonize, nake nake mineralize, canı su nake. Ew av kabaca Pakışke baş e ama tek başına bes e ne bes e. Ne bes. Aha ne bes e. Bes nîne em bêjin. Aha. Ê baş em ê berdewam bikin em kilamekê guhdarî kirin me pir behsa avê kir. Tamam. Milet belkî e, dawiya heftê ji xwe re derkeve em hinek jî behsa germê bikin piştî kilamê. Em kilamekê li Yasîn guhdarî bikin. Yasîn Belê. te behsa avê nekir ama nizam tu avê vedixwê venaxwê. Ez avê doxim na e, malê min de Aritme su heye. Dîsa ditirsin nika. Aritme su ev Ne sorun ama ma ku va şartê din tu bikî ew av dibe qîmetî dibe canı su. Lîmonê têkê bixwe. Ji vir şinde êdî lîmon ji mala we kêm nebe em bêjin. De kerem kin em kilamekê guhdarî kin. Şiirekî bi. No sen oku ben şiir okuyacağım. Programa Devê Heftê TRT Kurdî dengê me ye. Ew çiqa ew çiqa xweş zimanê me ye. TRT Kurdî dengê me ye, dengê me ye. Edîbe Hanım, mîvan im. Ji we ji we re silav im. Ez ez pir nizanim TRT Kurdî dengê me ye. Dengê me ye. Ji dûr hatim wira. Emrê me bû wekî çira. Tu xanga min î ez î bira TRT Kurdî mala me ye dengê me ye. Dengê televîzyonê vekin Starinê me gudarî kin ey gelên ey gelê gundînano me gudarî kin TRT Kurdî dengê me ye. Mala me ye, mala me ye. Arix dibe gunde sara Gava ku zelzele bû Lê lê anê 200 300 mezel Weda Lolo Lolo Delele Lele Lele anê 200 300 mezel Weda Delolo. Hêvî veket Heyat jê ye Dayê kurbe du tena xwe tena qîz û law Lê lê anê yek nabû zava serê sibgavê De lo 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 De lê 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 lê. Lê lê anê yek nabû zava serê sirgavê de lo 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 de lê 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 lê. Saet xweş dengê we her li dinê bê. Surprîza te pir baş bû me jê pir hez kir. Wala wek te got TRT Kurdî hem jiyana me ye hem mala me ye zimanê me ye ne wisa dî çanda me li zimanê me xwedî derdikeve. TRT Kurdî jiya jiyana me ye ya me got dengê me ye bi xêra helbesta te careke dî me ev fêm kir. Spas dikim ji bo surprîza te hem ji bo bernameya me te bi taybet nivîsandiye hem ji bo TRT Kurdiyê. Êvarî te nivîsand. Êvarî. Me got tiştek taybet em dixwazin. Ew qas ez ne li bendê bûm. Nexweş nexweş yazmış kir çer bikim. Ê wala me neheqî li te kiriye wê demê. Em bêjin lê mamoste got ne sûncê wê ye got laşê we asîdîk e. Me do xwarin jî da we. Binêr Mehmet Xoca me tiştek nedaye de. Em tenê avê û çayê didinê de bila kêlikek dî heval avê û çayê ji me re bişînin. Ava Mehmet Xoca kêm nebê. Wala Mehmet Xoca tiştê xweş dide ez te ra bêjim. Pir baş e. Ji xwarinê xweştir e. Wala pir baş e. Wala ev bilgî gelek baş e. Pir bilgîkî xweş dide. Yani ê me ya halamiş kir te ra bêjim Mehmet Xoca. Ê baş e. Êdî divê tu ji vir pê de li saliqa xwe hey jê hebê. Tu vana li gor wêna hereket bike wê baş bibê. Ê mamoste êdî me got hewa germ e her kes belkî herî piknîkê dawiya hefteyê wisa çar çava li bendê ne ku em herin piknîkê. Her der tijiyê qerebalix e ya rast wala nexwe. Lê gelekî germ e heqeten mamoste carna ew germa zêde li serê me dixe dilê me dixelê bi taybetî însanê yextiyar zarok bêhtir ev tesîrê li wan dike dema dibêjin ya sıcak çarpması yan jî dibê tavê li serê min da tavê li min dixist em di wan rewşa de çi bikin hey jî çi hebin mamoste. Ana bo ew tişê nebe ewlê em bêjin bo ew tişê nebe gerek termosta hundir xera nebe. Ew termosta hundir wextê xera be ew sıcak çarpması bê çayê dibe. Bo termos xera nebe gerek av hebe hundirê wê yani av hebe xera nabe wek erebê mesela ereba te wextê ava wê kêm dibe çawa dibe? Hararet. Hararet dibe. Yani aynı tişt hundirê me jî yani ana laşê me jî tu berî çû cê germ yani terî piknikê terî rê ya jî terî kur atix berê wê ava xwe têxê cî yani en azından nîv lître ava xwe vexwe û tu çû jî Dike. Erê depo dibe tije be û tu çû jî rê jî hêdî dî ava xwe. Ê de ne tu xwêdan digîrî ya jî hebikî pir germ e hêdî dî ava xwe. Bo ew termosa de cî denga wê xera nebe. Wiya wê ewilî önlem. Çünkü önlem tedaviya mizin e. Tedaviya mizin önlem e. Û a duye jî wextê piştî ev çêbû, ev olay çêbû gerek çi bike? Gerek here Xestê karîbe vexwe bila avê vexwe. Em wextê nikaribe avê vexwe bila here xestê en azan serum bidinê kî ew elektrolîk denga wê ava av denga wê bê cî. Çunkî wextê ev av venexwe û ew piştî tav lê xistê ya jî germ lê xistê û venexwar û ew termosta xwe cî nekir nexweşî kare mejî jî zira bide mejî kare hevalê jî derbas bike kare hevalê jî derbas bike kare Çi be kare tansiyon pir bikeve bikeve erdê serê xwe cî cîkî xe. Carna çavê me tarî dibe mamoste. Tabi tarî jî dibe tabi rast. Çünkü wextê av tune be tansiyon jî dikeve. Tansiyon bikeve hasî jî dibe. Dikat jî dire dikat dağılmış dibe. Hatta em wekî wextê rêya dirêj rêya dirêj tu berî derkevî ya jî derketî rêya dirêj ava xwe îhmal neke. Çünkü wextê tu av îhmal bikî rêyê dirêj be û pir germ be Av dire, av çû tansiyon ket, tansiyon ket hassiz dikevê, hassiz ketê dikat dağılmış dibe, xew tê hebikê dikat dağılmış bi xew hat işte qeze. Wî havê av her havê bo ew denga tansiyona te, denga termosata te av lazim e. Yani av em bêjin dema germê li me xist hema em rast rast avekê vexwin dû bêjin ya anî mudehalê. Wê kêliyê de av vexwarin baş e mamoste. Rast wextê baygınlık tune be. Mesela anakî wextê bilinca wî xerab bûye. Bilinc xerab bû tu av bidê tabii kere akciğerê wî yanî em venkî Pire dike nabe yan yanlış e ema wextê birinca wî cî be te heltê av bidî bo tansiyona wê cî ema wextê birinc xerab bû tu nikarî müdahale bikî tu nikarî tişkî bidî bidî yanlış dibe. Wê çaxê gerek tu nexweş bibî cihekî tip merkezî ya jî acîlkî yekî bo serum bidinê ew birinca wî belkî müdahale bikin belkî durumê din çêbibe. Wî avî bilinc cî be av bidê ema bilinc ne cî be müdahale neke. Müdahale nekin. Mesela me got ya me herine pîknîkê mamoste em mangalê çê dikin yan jî belkî em xwarinê giran çê dikin carna xwarinê ku em çê bikin bila hê jî çi hebin çünkü xwarinê giran jî di germê de em nikarin bixwin. Yani belkî îro Ankara ew qas zêde germ nîne lê aliyê herêmê wele dişewitê Urfa, Mêrdîn, Diyarbekir êdî pîleya wê ji 45 zêde bûye dereceya wê. Yanî li wan der em bêjin bila milet hêj kîja xwarina bêtir hebe. Yanî xwarin çiqas sivik be wisa baş e. Çünkü tu çiqas karaciğerê xwe bibetilînî, çiqas tu sindirma xwe bibetilînî av zêde bêtir lazim e. Çünkü ana tu xwarinê xwar kî mesela mesela wek çi wek qizartma mesela. Qizartma mesela xwarinek giran e bo kararin jî kulfeta wê pir zêde ye bo karaciğer. Ê karaciğer bo wê paqij bike, bo wê biavêje av lazim e. Ê di av ana İşte av pir xwêdanê dire av ihtiyacata avê nayê cî û tu tiştê xwarin giran xwar gurçik jî û xerajê jî barê wê te giran kir ew dibe sorun. Cewî avê xwarina sivik be ne sorun. Mesela çi raniş me sebze sebze ne fêkî de sebze sebze mesela parpar işte roka tiştê giyayê ya jî bacanê reş Yani te bacanê reş biraştî, bîber biraştî, te tişt biraştî, te wî avî te te kir salata mevsîm salatası. Ev mesela şer nabe bayê giran, bila nabe bayê giran jî ava te pir zêde nare. Av bila zêde nare, çiqas av here jî en azından tî jî zêde. Aynen, wî avî nabe sorun. Ama wextê te Xwêdan kir û av çû germ e û te çû te tişkî giran jî xwar bo wê jî av lazim e ekstra bo wê jî av lazim e ya jî te çû te kola vexwar te tiştî asîdîk pir vexwar bo wê jî av lazim e ya jî te çay vexwar çay jî çend qedeh vexwar deh qedeh vexwar deh qedeh av çay en az deh qedeh av vexwî çünkü çay diuretik bêjin yani idrar söktürücü ye faza avê çî davêje idrar da faza avê davêje bira faza avê davêje jî Gayet kansî çayê jî avê vexwî. Wî avê tiştê te vexwar, tiştê te xwar gerek te nebetilîne, ew gurçikê te nebetilîne, karaciğerê te gerek nebetilîne kî nebe ji te sorun. Mesela şebeş falan bixwin wisa mamoste bê. Şebeş dibe. Şebeş dibe ma şebeş jî gerek ne pir zêde. Yani çünkü undurê şebeş jî, undurê fêkî jî şekir heye. Tiştê şekir jî şekir jî bar dike, vücudê dike bar. Yani ew jî dibe sorun. Yani gerek havînî ya jî hewa germ gerek gurçuk jî û gerek karaciğer jî nebetile. Bo nebetile em demekî gera tiştê te xwar bila glîsemik îndeksiya düşük be. Îro Google'ê yaz bikî glîsemik îndeksî düşük besîn çi ye ê wir derkeve. Ema tiştê fêkî mesela glîsemik îndeksiya wê zêde ye. Ew jî avê pir zêde davêje. Wî avê glîsemik îndeksî düşük besleme çi hebe serbest havî. Havînê serbest e. Mamoste me got em diçine daristana digerin hinekî havîna pêşî pir zêde ne. Em bêjin kêzik hene böcek ısırması yan ez bêjim. Bi taybetî jî em behsa kene an jî qijikê bikin. Carna kene bi me ve digire yan jî qijik û em jî em nizanin dikin ama dibêjin ew talûkeya wê zêdetir e. Kesinlikle. Em çi bikin di rewşek wisa de? Bo qijika ev Tişkî mutîş naneya ez bêjim. Naneya ser wê damlakê bijînî cihê xwe de derkeve. Ema deqekê bisekine ê derkeve. Îro terê acîlê jî bîle çi be gerek wê bigire tev û sirê wê gerek derxe. Ema zor e. Çunkî min komik cara min denemiş kiriye kêzî xwe te derxî dernakeve. Yanî çawa dikeve nav laşê te de wê dira digire. Bira ew wê dira pir digire zor derdikeve. Wextê ew sirê wê wir bimîne jî dibe sorun. Ew xwîna te xira dike. Xwîn xira dike, bila xwîn xira dike pixti davêje ya jî pir destmêja biçûk te hederê xwîn dirjê wê wê xwîn nav damar nasekine. Wê wê te dike. Hendike mamoste. Erê xwînê xira dike. Ya piya xwînê xira dike. Nayre xwîn bisekine nav damar. Wî havî ev kene tehlike wê heye. Ama her kene na. Hundirê wê ê mîkrop hebe. Wek mesela kûçik jî mesela kûçik jî kare devte bike ama her kûçik devte kir te nabe kuduz. Hundirê kûçik de kuduz virüsü hebe. Ê kene jî Krim Kongo virüsü em bêjin heye. Ew virüs hebe hundirê wê dibe sorun ama tune be dîsa nabe sorun. Ji ber ku em nizanin ka Em nizanin heye tune ev rîsk e. Bî hevî gerek tu xwe dernexî a ewilî. A duya jî bate îmkan hebe naneya bila hebe. Wextê çû mesela anekî îro terî ku dera jî kene hene mesela. Bila mala te Naneya hebe, ber mal hebe ewilî. A dudiya tu çû cîkî were jî bila bate hebe naneya. Tabi bila bate hebe te dinê tu çi were naneya damlakê serê bijîne bisekine ê xwe derkeve here. Nabe sorun, nabe sorun. Ji ber ku di nava wir de namîne. Tabi nabe sorun. İhtimala tehlike jî namîne. Namîne, tehlike namîne. Ama wextê te bate ev imkan te nebe sorun tabii ki. Û wekî din jî bo kêzikê din jî bo kermeşê din jî endmekî okalîptus yayê damlakik damlakik işte nane yayê damlakik lavanta yayê têxe durê şîşekê de wek sprey. Okalîptus û lavanta ya. Lavanta bir de nane yayê. Nane yayê. Têxe nav damlakik hekê damlakik têxe nav nîv lître av pet şişe. Wek sprey û dora xwe pê bide ya jî tu jê rûniştî wê dira hava wê dira birjîne ew dira ne kermeş tê ne kêzik tê ne tişt dibe nabe sorun. Pir baş. Xene bê pêşiyan ji kermeş me me gez dikin ya pir dixwarê mamosta alerjî dike cê de. Êdî gelek vîrusan jî bixwar tênin yani pêşî. Havîne pirsgirêkên wisa zêde hene. Rast. Ewilî önlem. Yani min ki her tiştî de ewilî önlem. Wî ev önlem daha pir qîmetî ye ama önlem tune be piştî dev kir wî çavê çözüm Dibêm çözümê em behê çözümê bikin. Rast. Wala rast e mamosta her havî bi taybetî em dibînin di televîzyonan de her tim behsa kermêşa dikin. Dibe îsal kermêş nizanim zêde bûye çünkü kuraklik zêde bûye hew em bêjin av kêm bûye. Li vir jî em avê dibînin yani ne tenê ji bo însanan ji bo xwezayê jî ji bo em bêjin doğayê jî av gelek muhîm e ne wisa mamoste yanî lê cihê paqij em cih bikin cihê ku em herin pîknîkê jî cihê ku em herin bigerin jî derdora xwe qene bên paqij bikin mamoste yanî paqij bihêlin yan jî. E tabii ki yani ana îro dibe ki dibe Tirka dibe ki aslan yattığı yerden belli olur. Yani îro çûcî ki çünkü îro doğa jî em yek in. Doğa insan, insan toplum, toplum insan ev giştik yek in. Doğa giştik yek in. Hayvan, kêzik, mişk, mar ev giştik em yek in. Eger em zerar nedin yek vana jî. Vana Hem sîstema ekosîstemê Tabii ekosîsteme bir de ev sîstem denga me jî sala mişke. Îro îro denga mara xerab be deng xerab be. Îro denga kelmeşe xerab be denga me jî xerab be. Îro denga çi sîstemê xerab be denga me jî xerab bike. Wî havî ewilî zarê xwe dora xwe em wî havî farkındalık çê bikin. Çünkü em zanîbin ki em zera bidin dua xwe, darê xwe, çöp bavêjin nav çema xwe ya jî nav dua xwe de ew zera ewilî ji me ye. Me ye. Pêşî em wir xwe ra dikin. Zirara wê jî pêşî. Zera em ê bidin xwe. Gerek em vê zanîbin ewilî. Wî abî tabî kî ev tiştê tu dibêjî gerek em önlema bikisîn ya jî em gerek dora xwe paqij bihêlin. Yani ev kesinlikle muhîm e. Yani çünkü em gelek dîmenên wisa dibînin erê em behsa tenduristiya însana dikin lê dixwazim balê bikişînim hinekî ser ya xwezayê jî. Dema xwe havînê em gelek diçine pîknîkê em hemî diçin wê xetayê em dikin. Hem ji bo daristanê me neşewitin, agir hey jî hebin ev jî tiştekî girîng e. Daristanê me oksîjena me ye, welatê me ye yanî par dema ku li Antalyayê li gelek devera li Muğlayê şewat derketin dilê me hemî ya êşiya. Ji ber wê hem hey ji vê meselê hebin hem jî dora xwe paqij bihêlin. Divê em ji bo nifşê xwe, ji bo zarokê xwe em dinyayeke paqij bihêlin. Ji ber ku bêtir em karibin rojên xweştir bi hev re em bigerin, em bikaribin herin cihê xweştir yê pîknîkê. Di pîknîka xwe de hem paqijiyê hem jî ji agir kesê ku mangalê hez dikin xwe hê ji vê meseleyê hebin baş dibe ez bêjim. Ne wisa mamoste? Tabii îro gelekî girîng e çünkü gelek daristan dişewtin. Kesinlikle îro em wekî yek bo hezara ye, hezar bo yekê ye. Ev yek însan jî dibe, dar jî dibe, mêş jî dibe. Yani vana giştik xizmet yekê dike. Mozê ê mêşê ê hungif. Mesela ev denga wê çiqas mezin e kî wextê ew denga wan xera dibe denga ekosîstema hederê xera dibe. Çünkü ew tohum cî ye ya jî. Wê dera mê wê dera zengîniya wê zêde zêde dike. Ew bitkiyê wê dera zêde dike. Wî havî çiqas ew denga baş be a me jî baş e. Ez barim li aliyê Çewlikê dengawa baş e mamoste do digot hingevê me şûreyê Bîngölê. Demekî wir hîn xera nekir. Ne wisa mamoste. Do te digot hingevê me baş e mozê we û eko di sîstema we qey baş e ez barim. Rast. Wela hingiv me pir baş e. Dünya birincisi. Erê dünya na pardon ikincisi seçilmiş ye. Pir baş e yani. Yani em bêjin li Bîngölê çîçek mîçekê we kulîlkê we zêde ne çeşîtê. Pir zêde ne. Demek Demek ki insane wir hîn zarar nedane wir. Bela zarar nedane doğa xwe. Ew jî ew doğa doğa wan ew doğa wan ew doğa wan jî ji wan çi dide wan îkram dewan mesela. Ew hunguv îkram e. Îro er zara bidin wê dere topma xwe ew zara dan wan mesela çûn dara jê kirin çûn wa dere sîstema wir xira kirin kî zara bînin aslında wê zara bînin bo çi ew hunguvê tune be ama îro ew hunguv doğa îkram dewe îkram hûn ê çi bikin hûn ê qîmetê wê zanîbin zerar nadin doğa xwe hûn zarar nadin darê xwe hûn ê zarar nadin ew mêşê xwe kî ew dere ew îkram zêde be dewam bikin. Ji Qeredenizê pegan tînin, ew mêşan tînin Bîngolê du sê meha diskinê cardin şunda dibin. Düşünün yani sewa çi ye? Sewa işte çiçegê me baş in. Ew hocamın bahsettiği gibi yani te baskı abi. Yani wî yani bozulmuş değil mi? Baş e yani. Baş e bozulmuş değil. Öyle mi? İnsanê we em bêjin hey ji vê meselê hene insanê Çewlikî, Bîngölî em bêjin welatiyê li wê derê zêde wan xera nakin. Zirarê nadin em bêjin wê doxayê ne wisa? Nadin erê. Ê baş. Başin yani başin. İnşallah ev hişmendî zêdetir bibe ji bo me hemiyan ji ber deverî tiştên çeşîtê wan zêde bibin em bêjin ê kulîlka hemiya ez bêjim. Ê me mesela Bîngolê Üniversiteyê me da bölüm ayrılmış kirine seva mêşan, seva arıcılık erê. Yani üniversite yani. Beşa mêşvaniyê ne wisa? Ê baş e mamoste inşallah em bêjin ji bo hemû Tirkiyê û ji bo hemû dinê ne tenê li Tirkiyê. Dinya dinyaya me ye û zarokê me wê di vê dinyayê de bin. Çawa ê mezinê me çûne em ê jî rojekê herin. Ji bo we divê em lê xwedî derkevin. Êdî germ ekosîstem gîş bûye mamoste ne wisa yanî îklîm de gîş bûne her roj xebara de dibê germeke zêde wê were yanî. Divê em hey jî hebin em xera nekin ne? Bela ev ev sonuca me yani îro me çiqas mîrasê me em xor xulamiş ki mîrasê xwe ew ji me bi sonuç mesela îro hinek danişan tê cem min demekî wala xoca çongê pêş çongê min bir dêşê de demekî çongê wê artık ew qirda xelas bî ew der astî giştik zarar da diye bo çi nertiyekî ser niga pir sekiniye pir kilo sandiye du çuwal wek barê art raştî Pişta xwe 20 30 kilo wextê bisîn dibe aynî hate 20 kilo 30 kilo yastan hate ser pişta xwe sürekli barsan hemaltî te kir aynî sorune. Barê wan giran dikin. Tabii ya ew mîrasê te xwe ew mîras xwedê dide te ama ew mîras te çawa xulamiş kir te pir xor xulamiş kir sonuç çi ye sonuç ev der değişî ev der sorun çi dibe yanî tu îro dua xwe jî çiqas tu mîrasê xwe xweş xwedî bikî ve tu qîmet bidê ew jî qîmet dide te ew jî gorî wê te xweş dike te baş nere yanî tabii ev çünkü ev giştik denge ye. Rast e. Mamoste çend peyamê min hatine ez dixwazim wan bixwînim. Roj baş gotiye xwişka me Mehmet ji me şiyandiye Mehmet Tuncel. Em bêjin gelek spas derbasî be tu dibêje min lingê xwe şikandiye mamoste ez niha jî gotiye li Zaxoyê me her hefte tu ji min re peyam dişênê mala te va spas dikim. Dibêje mamosteyê min Mehmet Xoca min platîn bi piyê xwe vekiriye piyê min şikestiye dibêje gelo ji bo vê ez çi bikim ji alî xwarin û vexwarinê ve ez hê jî çi hebim baş dibê. Ana bo estî ewlî sala estî gerek vücut alkalî be. Yani çünkü çika asidik be estî iyileşme dibe û zû dişkê. Mesela ene estî herkes nayşkandır. Veya osteoporoz mesela min bêjim mesela pîrekê mezin e mesela komike osteoporoz heye. Bo çi osteoporoz heye? Çünkü vücut laşê me dibe asidik. Estî ise kalsiyum ya jî alkalî madde de laşê de kî dibe bila asidik kî jêr nexweşî giran neyê. Aslında bo wê denga xwe feda dike esî, xwe feda dike. E bo esî xwe feda neke gerek em çi bikin? Gerek em laşê xwe xweş lê binerin. Kî ew denga esiya xera nebe. Ewlî o zaman çi? Alkalî besleme. Ewilî şartê me bo estî sala estî alkalî besleme olmaz olmaz. Duya alkalî besleme zaten internete yaz ki wiya wî ez nakim ama mesela genelde şey gökkuşağı renginde besleme gökkuşağı renginde besleme. Behsa wê jî kirin xwarinên çawa nekim ayrıntıyı dixwazî. Gökkuşağı renginde besleme veya jî bêje alkalî besleme ê derkeve pêşa wî internetê. Alkalî besleme olmaz olmaz bo wî nexweşî. Estî kî soruna wî hebe bo wan gişka jî ev alkalî besleme muhîm. A duduya jî em belkî kolajen lazim e bo wê. Îkî tip üç kolajen lazim e. Ev kolajen çi dike? Ew estî zû dixe ber hevdu, zû hevdu digire. Ev soruna wê dira zûtir derbas dike. Wî havê kesinlikle em belkî kolajen destê ya tê ava estiya ya ava êlik tê vexwî ya jî derve de supplement olarak tê kolajen bisîne. Ew jî sêna duduya û a sêya jî ew estî tenê nabe sorun. Genelde ew estî dibe sorun ama piştî wê ew tendone wê hene, kasê wê hene, baxê wê hene. Başina îskelet sistemê ne estî ye. Dora wê komik tiştê din hene. Bo wan jî çi lazim e? Egzersiz lazim e. Çiqas hereket wê dira xwîn tê ser. Tabii xwîn tê ser çünkü hereket xwîn, xwîn can tê ser wir. Can wê dira rehet dike. Rehet dike yani. Wê olmaz olmaz egzersiz em tavsiye dikin. Egzersizê ne zor. Yani euro zaten wir kesiye etraf bir dumbbell bir şey nabe. Tecrübe ki hareketi basit, ne betilini ev hareket bile boyu pir kıymetliye. Ya bir ev her şey şey bike boyu İnşallah bir baştır. Baştır be inşallah. Keko inşallah Xwedê selametiyê bidê te em bêjin. Ji mêvanê me yê dîre silav hatine Arîf Demîrcan şiyandiye hem ji Yasîn Bulun re û ji Stenbolê şiyandiye ji Kartalê û hem jî ji Abdurrahman Delen re dibêje serkeftinê dixwazim silav ji we re şandine. Straneke Helepçe xwestiye nizanim di repertuara te de heye an tune ye. Em silavê we jî bêjin ser sera ser çava. Îşallah heker minek Peyama bixwînim mamoste. Mêrdînê jirikê ji me re peyamek hatiye Hüseyin Ozkan şandiye jê bi kalikê min re damar tıkanıklığı hebûye me vekiriye niha jî piyê wî pir di cemidê û serê wî di zîvirê gelo ji bo vê em karin çi bikin? Erê. Ana nigê wî di cemidê ne were got. Bo çi di cemidê xwîna yê sewir. Awilê işte bêjin. Çünkü me got çi Me de anakî gundema me jî zaten me got çi? Me got gerek ava av hebekî termostat xweş bişole. Termostat çi dike? Aslında denge laşê te dike 7 derece. Ê vê dere ne bo çi ne 37 derece vê dere. Demek ki vê dere xwîna yê ser. Ê bo çi xwîna yê ser? İşte bo xwîna yê ser jî kom gotene mesela. Ew Hereket. Hereket ba wî tune. Nexweşî wî giran e. Ê bila çawa bike? Cê rûniştî bila hereket bike. Hebikî ew jî tune. O zaman çawa bike? Masaj. Îro ez vê dire. Damar tıkanıklı hebûye. Damarê wî xetimîne vekirine. Tesîra wê kiriye gelo? Na, na. Ew vekir bin sorun xelas. Na, sorun xelas bûye. Ew ne sorun. Sorun ev nexweş bo çi damar tıkanmış bûye? Demek ki bê hereket bû. Çünkü bê hereketî jî damar tıkanmış dike. Tu tê hereket bik damar vedbe. Çünkü xwîn pir dawir devam bike wê dira ew tikanixê vedike. Ma wextê bê hereket be ê damar jî tikanmiş dibe. Damar tikanmiş bû a di vekirin ê tam tu çawa bikî bo tekrar tikanmiş nebe hereket. Hereketê bikî îxtiyarî ornê te mezin hene wê çaxê tê çawa bikî tê wê dira cê tê rûniştî tê hereket bikî. Ew jî dibe tê masaj bikî. Tê masaj bikî çünkü her dokunuş me got çi uyarı ye. Uyarı xwîn tê ser wir, wir tê ser wir. Wî wî hafif masaj bile jêr alê jor de yani lenf drenajı gerek bike. Jêr de alê jor de bela susam ya ya mal avokado ya çi bedestê wî hebe ya ya sarı kantaron jî be mesela. Pê bide û jêr de alê jor de bila masaj bike. Ew çawa bike wê dira drenaja wê sağlamış bike. Ew jî çi bike wê dira ew baştir be. Ew tiştê dibêje dorun sorun rabe. Û a duduya jî got gêj dibe ne wer got. Gêj dibe bo çi gêj dibe? Dîsa ya tansiyon ketiye. Yani muhtemelen tansiyon ketiye. Tansiyon bo çi dikeve? Av ya jî mineral. Cana mineral jî kêm dibe. Mesela av tenê me got nabe. Çünkü gerek hundirê mineral jî hebe ki ew av denga wê ew salamiş ke. Çünkü bifikire ki laşê te sedî heftê av e ama tu nabî damacana. Tu nabî wek çuwalek av. Çawa ye dengek te heye ne var? Rast e. Ne belli yek me heye. Ka ne ne belli ye ama ev sedî heftê av e ma. Sedî heftê av. Ev vê denga kî çêdike? Mineral. Mineral çê dike. Xwedê Teala çê dike. E tabi Xwedê Xweda lema gorî ser çi ilmê ser vê ilmî çê dike. Yani vê ilma heye undurê wê. Yoksa haşa tabi Xwedê hatiş çê dike ama ser ilm kê çê dike. Helbet yani mineral jî gelekî giring in ji bo me. Ê baş e mamoste înşallah Xwedê şîfayê bide wan. Ji dîlokê ji me re silav hatine gotiye ez bernameya we temaşe dikim. Mala ava ser sera ser çava ez dibêjim. Merheba gotiye bernameya we gelekî baş e. Ji Yasîn re dibêje silava dişên gotiye ez kuzênê wî me Fîlîz şiyandiye. Gotiye ji bo hemû malbata wî em tiyekê dixwin bila diyarî bê diyarî bike bo me hê dike. Fîlîz xanim şandiye ser sera ser çava. Gelek peyam hatine di navberê de zê bixwînim ê wê demê em kilamekê bixwînin ez ji wê demê bela xwe bidim peyamê me em kilameke we guhdarî bikin. Bila ji malbata Fîlîz xanim re herî. Mamoste tu çi bixwînî? Tu Fîlîz re bixwîn êkê? Ez ê say seveyê bixwim. We biryar da di navbera xwe de ne? Belê. Ez ê dilê rezîl bidim oy oy sevê seva keye. Keçê canê te çiqas ez ê te dim sewa te min e sewa keye. Sewa te min e sewa keye. Bixwaze ez canê te dim oy oy sevê sewa keye. Gece dim bûm çolo ji ya biketim sewa te min e sewa keye. Sewa te min e zalim sewa keye. Sevê te paç kim dev du cara. Oy oy sevê seva te ye. Sevê bar kim ji wara. Seva te min e seva kê ye. Ber Ziketin oy oy seve seva te ye. Seve ji bo dinalim ji war wara seva Eline seva keye. Seve te min e zalim seva keye. Min hollik çekir day serdare Min hollik çekir day serdara dare Baw halê xisbavo hol rakir diyare Baw halê xisbavo hol rakir diyare Demrem demrem daye serem reyar Demrem demrem bavo serem reyar. Melek çek. Day serdara güzey min hollik çekir day serdara güzey Maw halê xispa vo hol rakir duzey Baw halê xispa vo hol rakir duzey Demrim demrim bavo serem reqizey Demrim demrim bavo serem reqizey. Hollik çekir day serdara tukey Min hollik çekir day serdara tukey Demrem demrem bavo serem rebukey Demrem demrem daye serem rebukey. Wala baş tu sa dilê me xweş mala ez bawerim tu ji Yasîn hinekê wisa tu qeherî gelek peyam ji Yasîn re hatine bila peyam ji te re jî werin şopînerê we pir zêde ne Yasîn ew qas peyam ji min re hatine ez ji te re bixwînim. Belê. Mesaj hatine Yaren şandiye we got yarê yarê bêje weşana we gelek xweş e Yasîn bila ji me re min bêriya te kiriye bixwîne gotiye ji mêvanê me hemiya re silav şandine Yaren mala te ava silav dikim ji te re. Selama we. Yaren, Yaren. Yaren, Yaren nivîsandiye. Ji xeynî wê xwişka te nivîsandiye. Dibêje we Yasîn nexweş kiriye. Ka me te nexweş kir heyran. Ji me re dibêje. Ez xwe nexweş kirime. Wele me nexweş nekir, me wele wan baş nêrî. Do me sifreyeke baş hazir kir. Hûn me pak kirine. Me we baş kir, vaye me îro jî doktor ji we re anî. Ka em çawa bikin? Dibêje weşana we gelek xweş e. Em her tim nê temaşe dikin. Xwedê Teala we bistirêne gotiye. Bijê ziya herî biçûçk im. Wisa nivîsandiye. Navê xwe nenivîsandiye ez bawer im min nedît. Dibêje silava dibêje em pênc xwişk û bira ne ya piçûçik jî ez im. Ya herî piçûk silava ji we re dikim gotiye. Em jî silava li te dikin. Meraqa nekin Yalçin jî baş e. Dengê wî baş derdikeve yanî demek pirsgirêk tune em bêjin. Mala we tev de ava. Ji hemû malbatê re tu dixwazî silaveke bişîne? Wele Nîşan kameraya. Tu bêje ê kamera te bikişîne. Kamera te dikişîne ji xwe. Gelî cem û cemaata silava min were heye. Ez zef kurmancî nizanim. Kilaman duyê. Têra xwe xweş xwe îfade dikin do jî em li ser vê axivin yanî mamoste jî dibêje ez nizanim lê helbestê bi kurdî nivîsandine. Şîrê bi kurdî nivîsandine ji me re waya şevê dî yeke bi ser TRT Kurdiyê nivîsandiye yanî ev nayê mana ku hûn nizanin alt notayê we de heye. Tenê ji ber ku hûn bajarê mezin mezin bûne hûn neaxivîne hinekî li serê bawer dikim ev jî normal e. Xaftin nebê nav malbatê de. Hozan e. Ew zû dinivîsê. Mamoste Hozan e. Ê mala we ava ez dibêjim careke dî spas dikim ji we re. Ez ê êdî berê xwe bidim mêvanê xwe êdî bi destûra we. Neyse mamoste ez dibêjim spas dikim. Mamoste merheba dibêje di çokê dayika min de emeliyat bûye berê. Niha platîn heye û piyê wê pir diwerimê, lingê wê diwerimê. Ji bo vê gelo em çi bikin? Doktor dibêjin ti pirsgirêk sorun tune ye jî. Em çûne doktorê qelb û damaran jî gotiye siqintî tune lê çima diwerimê lingê wê? Anakê çawa nav damarê me de xwîn heye, sîstemek heye, lenf jî heye. Lenf sîstemî çi dike? Wir hem paqij dike hem jî ava wir dide hevdu. Yani ew ödema wir dide hevdu. Wextê lenf sîstemî neşixule ew wek tiştî dibêje weremandin çêdibe. Ger lenf sîstemî bişixule, bo lenf sîstemî bişixule kare here fîzîk tedawî fîzîk tedawî çi bike? Ê lenf drenajî bikin, masaja wê bikin ya jî gorê wê fîzîk tedawiya wê bikin. Ya jî hinek lenf drenajî bo çê bikin, lenf drenaj Sistemi hene mesela hinek özel klinik kare here wan re çi dikin wek poşet dike nigete digire ew lef sistemî dişixulin û yarî didê ya jî asê ya jî kare malê jî me got çi me got yağ yağ bila nigê xwe bide jêr de heya jor de bila masaj bike bila wir de jêr de heya jor de bimeşîne kî ew av lef diranjayî bişixule. Tabkî vê en az mehkê bike kî bo wê dira ew sîstem bişixule. Yosa rojkê de ew sîstem naşixule. Heya mehkê neke ew dira venabe. Ew lem sîstem ya bişixulê ew ava wê dira jî derkeve. İnşallah em bêjin Xwedê şîfa bike ji wan re. Mamoste me behsa qijikan kir ya me got dema damla yaxa tenê lê bike wê derkeve. Peki dema ku li cem me tune bê û qijikê jî em ges kirin yanî bi me. Divê em çi bikin mudaxaleyeke çawa em bikin? Gerek herin xesanê. Ha rast rast bila ew ranekin. Rast ranakin na. Çünkü ew rakin kesîn hundirê wê bimîne ew hundir bimîne jî ka çi bike ne belî ye. Yani çünkü hundirê wê de me got çi me got mikrop hebe. Mikrop hebe ew îhtîmal kare wê bikuje jî. Wî wî her îhtîmale karşı wextê ew derkeve jî dîsa herin xistanê baş bike baş e. Ama ewilî me got çi naneya hebe ew naneya ew ê derxe. Wê derxist en azdan wê dera pir namîne. Ama naneya tune be tu müdahale wê dernaxe. Tu müdahale wê dernaxe. Yani tenê bi ew rûnê neneyê em bêjin wek mucîzeyekê em bêjin. Bila li cem we bê her tim. Dema hûn çûne cihekî gerê, meşê, gez bila bi we re hebe. Îhtimaleke wisa hebe, daristanê filan. Ê mamoste me pir behsa aliyê mangalê kir, em hinekî ji herine aliyê behrê denizê. Ê ku dikevin hawuz de, ê ku diçine behrê em bêjin. Di wan deran de jî bi taybetî ji bo hawuzan dibêjin gelekî kesê ku dikevine enfeksiyon. Mikrop digirin. Yanî sedema vê çi ye ji bo hawuzan? A ewilî ew ava hawuzê paqijbûna hawuzê ka çi çawa çêdikin ew soru işaretî ye. Yanî ana ava hawuzê çi qas lître heye? Bi sed lître av heye. Belkî tonik av heye, deh ton av heye. Ew av her daîm dewr daîm nake. Çünkü Carkê dixinê, belkî heftekê dimîne, carna mehkê dimîne, carkê heta salkê dimîne. Hinek sîstemê qurmişkirinekê kîmyasal a ew av paqij dikin. Ew av heya salkê jî navêjin, ew av wir disekine. Yani tenê aveke, tenê kîmyasal we got dikine. Ew jî mîkrop tê de namîne. Na mîkrop nemîne jî bile ew kîmyasal sîstem dike. Yani denge Aşî de xera dike. Wiha wê hewz ka çawa ew ava xwe paqij dike ew muhîm e. Yani kîmyasala paqij dike bo te sorun. Ya jî devîr daîm kîmyasal nake ma devîr daîma wê dira çêdibe ma çend roja çêdibe mesela er rojê du cara ya jî rojê cakê ew devîr daîma avê çêdibe ne sorun. Yani îdare dike ama heftê cakê ew devîr daîm çêbibe sorun. Yewiya wê hewz şertê hewz çi ye ew bir kere muhîm e. Yani ka ev hewz hûn çawa paqij dikin sîstema çi ye ya jî ka ev hewz de ew kî meselê hûn qulan bişikin standartize ye. Yani ka bakanlık yani îro Gençlik Spor Bakanlığı hewz ê hewz şika temiş dike. Şartê wê hene, ew şarta ka tu digirî nagirî lê dinere. Wî avî ka ew hewze dirî bakanlık denetimîş dike, ruhsat daye nedaye. Ev sorî muhîm e yanî wextê va sorê cevab bidin en azdan ka denetimekî derbas dibe wê çaxê em karin têkevin wê hewze. Ama ew denetim tune ger tu görmüş zilam bî. Zilam jî eğer Nekî ne paqij be. Ne paqij be yanî sonik pir mizin. Yanî ewilî hewz ka ew av Şartê wê çawa ne? Yani ya jî me got çi va şartê gerek bibînin cî. A ewilî ew. A dudiya jî kişan havuz jî. Berê wê em binkî belek koruyucu. Her zaman binkî koruyucu sağlık. Koruyucu sağlık daha mühimtir e. Koruyucu sağlık jî gerek em dibêjin kî çawa bikî guhê xwe Yok tıpa. Tıpa têxê kî bila wir nekeve. A dudiya havuz de gözlük takmış kî bila çavê te etkilemiş nebe. Bone takmış bike. Ya jî laşê xwe çermê te jî deriyê wê hene sonuçta gözeneyê wê hene. Yani hetş ne devê te de çavê te dire undurê laşê te jî ew undurê wê çiqas mikrop hebe pisîk hebe ya kî mesela be dikeve. Bo nekeve gerek tu tabaka çekî. Ew tabaka jî tê çawa çêbikî? Susam ya, me berê najî me qala wê kir, susam ya. Susam ya pir tabaka xwe şê dike, nahêle kî ti kîmyesal me, kîmyesal çi hebe mesela ana ki ew hewz. Kuncî ya em bêjin ne wisa mamoste, susam kuncî. Erê kuncî. Kuncî yaxî, kuncî yaxî. Rûnê kuncî ya. Rûnê ji bo ku bê baştir fêm bikim belkî her kes ez barim zane susam çi ye lê em her duwan jî bêjin. Rast ez zanim ama nayê axtê me, nayê birayê çünkü tu nayê kullanmış nakî. Çi tu kullanmış nakî bîra dikî yanî. Rast e ji ber wê îşte em dikin ya ziman çi kîja ziman jî bê deme axaftin tune bê Tabii. însan jî bîr dike. Bîr dike rast. Mamoste jî kelîka dî got ya got em zêde naaxivin ji ber wê ez unutmiş dikim ez jî bîr dikim. Ez jî bîr dikim. Em ê ji vir şûnde her tim TRT Kurdî temaşe bikin ne Rast. Êdî Kurdiya wê paş bikeve her tim dawiya heftê de reytingê me zêde be. Em bêjin ê baş e mamoste. Ya wî havî ev jî dibe önlemik susam ya jî dibe önlemik xweş. A sêya jî piştî hewzê ya jî berê hewzê aslında. Tê serê xwe bişo, piştî hewcê tê serê xwe hemen derhal dê bişo. Yanî ew. Dema em derketin em herin dûş bistînin. Tabî çünkü ew kîmyasala ser te gerek hemen derhal here. Yanî te ket hewzê derketî wela va hewz bû av bû ne sorun ez serê xwe naşom. Ev sorun mizin. Gelek şaşiyek wisa heye yani. Ji xwe em dibêjin ji avê em derketine. Na ev sorun pir mizin çünkü kîmyasal e ew hewz. Ew av ava hewz de ne nû ye ki bir de ew hewz wek işte dibêjim yani hinek hewz hene hiç ava xwe narjîne ew hewz sürekli cihaza û mesela paqijbûna wê de çêdike. Peki ew av Mesela klorê mamoste ne wisa? Ne tabi klor tenê. Mesela klor tabi sorunuk mezin ama klor jî çünkü ağır metal e. Ew jî sinir sistemî xira dike. Özellikle komik nexweşê Temelê wê de zîn ağır metal toksîn yükü heye. Ev jî klor sebek mezin e. Bo zîn gelişimi jî bo zaroka jî pir muhîm e. Wî havê ew klor sonik mezin. Ama ne ew tenê ye, komik kimyasalê din jî dixinê de bo paqij bibe. Wî havê ev dera bo ew kimyasala ser laşê te here çaw derketî ya te hoşo. Çaw derketî. İmkan tine. Kimyasal nekeve. Tabii imkan tine piştî saetek du saetê din ama her türlü tesirê xwe bişo. Yani ola me ez ketim havuz de av paqij bû zaten av bû ne sorun. Kesinlikle ne gerek var nefikire. A Asya jî ew. A din jî wextê piştî hewzê wela dixwazim ma kîmyasal ket cemê ya neket laşê me nizanim ama dixwazim kî bila laşê min de ew îhtîmal hebe jî bila paqijî min çêbe. Kîl hene me. Özellikle bentonit kîl derbas dibe. Mezo ew kîl mesela şelatör özelliği wan e şelatör. Yani çawa dike raje ew klorê digire Dixe nav hemeza xwe dibê derkef. Bi dere işte cête virtine tu vir ne lazimî xwe em dekem derve. Wê digire derxe derve. Û ew bentonît ve ew kîl undurê laşê te namîne. Her türlü derkeve. Vexwarin ne wisa mamosta ew kîl. Vexwarin. Vexwarin. Vexwin yani. Yani ê tu laşê xwe bikî jî hene, ê tu saçavê xwe bikî jî hene û ê got tu vexwe jî hazirkirina wê heye. Yani her kîl nayê vexwarin ama Gorê wê kîl ezane hene. Yani her ezane tu bêjî wela ez dixwazim kî kîl dixwazim. Ev kîl bo tivexwî gorê wê ezane hene ê bidin te. Ev jî yöntemeke. Û a duduya jî karê yot kulamişkî yot. Sedî dudu ez gene de tavsiye dikim. Sedî dudu yot. Herin ezane hazır tine. Hemen ew bidire hazır dikin. Her ez zanê bê wila ez zanê ez zanê bêjim wila em dixwazin kî yot em dixwazin sedî du yot dixwazin. Ew yot berê tê hewz ve piştêk hewz e du damla sê damla tê xî nav avê vexwê ew yot jî çi dike ew klorê digire dibê derkef. Ya jî ne kî ne yot tenê mesela yot ne klor tenê kîmyasalê din jî davêje wî havê bela ev şelesona wê em yot jî pir tavsiye dikin. Ev jî yöntemeke wekî Wekî We carek bernameyê de we behsa spirulina kir mamoste. Ew jî we got nas ew jî ew jî şera turê lewê spirulina chlorella maviye şîl ak ama ew na hebekî malîtê bi wê nekirim qala wê nekirim çünkü mesela ê ku heya wan jî hebe tabii tabii yani imkan hebe karim bikirin mesela yot berê na tabii 30 milyon ama îro bê bekî bê bekî bê 50 tişk were bûye malê tabii ama chlorella spirulina 2 milyar, 3 milyar hebekî pahalı. Para sanki arzantir bûye. Hebekî gorî marka wê değişmiş be ma. Gorî marka wê değişmiş be. Marka wê baş be. Zan nav nadim ama hinek marka mesela wana pir zêde. Wî habî yot tişkî erzan e û tişkî muhîm e. Tabii ki yot beraber Mesela tişkî muhîm e av jî paqij dike. Yanî av jî tabii ki em ewilî em wê konuya me jî ew e, gündema me jî ew e. Av ama piştî wê iyot, kîl vana elzem. Tabii ki tu bixwazî wila xwe ez çûm hewz ama ez her hefte her hefte dirim hewz. Ez wida can kurtararim. Ez wida yüzme hewzî ez xocê wê me, mawestê wê me. Wî avî ka ez çi bikim? Ew çaxê ez bo wan kesinlikle korele spirulina mehê Carkê du cara en azdan çend heb tablet. Karanîna wê çawa ye? Mesela ji bo spirulina dibêjin kî dema tu têr bixwê tu kîlo distînê, dema tu birçî bixwê nizam tu kîlo didê. Yanî nêrîneke wisa rast e yan ne rast e? Bikaranîna wê kullanima wê çawa ye? Na tişî ne. Çünkü ev fitoterapik ajan dikarî birçî jî vexwî, dikarî têr jî vexwî. Ew ayrımik war tune. Mantıqa wê çi ye min fehm nekirane ama. Yani min ji înternetê hinek lêkolîn kir, bernama dî de me behs ya tiştek wisa hatibû nivîsandin ya min got gelo rast e yan na. Na na. Aliyê ê bitkiya de xuranê veya têr ti farka wê tune. Yani dikarî birçî jî bixwî, dikarî têr jî bixwî ne sorun. Ew çî çê nake heta aksîne tu pê birçî pê zayıf dibî, boç zayıf dibî ez te jî bêjim. Ana me got çi? Me got tiştê toksîn kîmyasal çi hebe undurê yağê de vücut depo dike kî muhafaza dike. Aslında çi muhafaza dike? Bot soruk mezin çê nebe te muhafaza dike. Wî havî wextê paqijbûna toksînê bikî kî ew çax yağlama çê nabe. Yanî zayıflama çê dibe. Wî havî tu bêjî korela spirulina zayıflama dike dike. Iyot zayıflama dike dike. Bo çi? Bila ew gamarê davêje davêje yağ jî otomatîk bin ne hewce hewce nake. Yani ji ber wê em bêjin spirulina, iyot yek dî jî we got. Kîl me got. Kîl jî ew baş in yan jî yaxa kunciya me got ew jî me zirarên hawiz diparêzê ne wisa em bêjin înşallah. Lê pêk mamoste em diçine behrê ji xeynî hawizê dîm ji hawiz jî herine behrê em merhele bi merhele berî havîn em xwe dielmênin soberiyê paşê em diçin behrê ya Li wir jî em xwe didin ber tavê. Ê zirarê tavê hinek hene her çiqas em behsa fêdeyê wê dê vîtamînê dikin lê dema em gelekî li ber man yan jî kîja saeta de em li ber bimînin em vêna jî em bipirsin em wê de çi bikin. Ana ser tavê de îro pir çalışme çêbûye. Hinek dibên kî yan hinek doktor hinek dibên mesela pîreka min tu zanî cildiye uzmanî ew dibê kî mesela bila nîvro av wextê tav dîk be wê çaxê gerek nekevin ber tavê. Ew wer dibêjin û ma hinek çalışma hene îro PubMed bi hewza bilimsel yayina ye, cê bilimsel yayina ye. Mesela wê der dibê kî hinek yayın hene dibên kî tav ne tişt zararlı ye, tav kengî herî baş e heta ka tav çawa nîvro be wê çi herin ber bo D vîtamînî müthiş e û pir baş e dibêjin. Heta niha digotin dernekevin. İşte ew yayın ne wêne mesela. Mesela mesela ev zanistî ana ew ew bilgî ya jî ew Kîjan rast e? Em bi kîjanê bawer bikin? Çawa rastî ev görecelê ye. Ana kê ayet Xwedê hene mesela. Mesela Bakara suresi işte 35. ayet dibe tişkî dibêje mesela ew dire mesela rast e. Nikare bêje bila ayet tişkî were nikare bêje îta bikî çünkü ew dire sabît e. Değişmez e. Ama bilim ne were bilim değişmiş dibe. Bilim ti ser dişuxulî tu bekî wela me veya min dît ew dibekî ser dişuxule dibe wela min veya dît. Tiştekî nû her tim derdikeve ne? Çünkü tu ser dişuxulî. Ana ez devlet dibekî bêj min bêje kî doktor tu dibêjî kî tav nîvro pir baş e ez ser îmkan dim te îmkan dim te û vê qesa jî şart ser salamiş kim ka ser wê tu bişuxule. Ka ti min ere bê heqeten ta wextê nîvro be D vîtamînî zêde dike û kanser manser nake. Ser wê bişuxule. Ji min vê îmkana bide min jî bişuxulim. Min şuxulî ez ê çawa bikim? Ez ê bajim du grûba. Grûpkê ez ê sed heb însan ez ê wila nîvro herin ber tavê ber tavê guneşlemiş bin herin hewz behrê û sed hebê din jî ez ê wila nîvro nerin xatiyen Ser zibê herin, bir de ber dîvarê herin, wê çaxê nerin. Û ez ê grûpkê din jî bêjim kî tav ber tavê pir nesekin. Ez ê ser va grûba, her sê grûba, ez ê ser va her sê grûba, ez ê ser sê her sê grûba ez ê bişolim. Ez ê gözlem bikim sê stav însana û piştî wê salek derbas bû, du sal derbas bû, ez ê xwîna wan ser her daîm binerim. Piştî xwîna wan nertim kî ulan Nertim kî ya êvê gruba D vîtamînî pir zêde bû. Êvê gruba kêm êvêya hîç tune. O zaman ez êvê min çi ye? Yoruma min çi ye? Yoruma min e. Ev yorum e. O zaman D vîtamînî nîvro pir baş e. Ev çalışma me bu bilîm. Ev bilîm bu bilîm. Yoksa bilîmê ê îro tıp camiasî ne ayetê Xwedê ne. Yani ne ayetê Xwedê ne ya wî değişmiş dibin. Gorî çi? Gorî çalışmê me. Ev çalışmê em dibêjin ya jî va bilgiyê em dibêjin gorî Ewropa dibêjin. Belkî gorî Ewropa rast be. Belkî gorî Almanya rast be. Ama bi gorî Mêrdîn belkî ne rast be. Tava Mêrdîn çünkü açıya wê farklı ye. Tu fehm dikî? Wiha wê ya jî bo ji Ekvatorê mesela. Ekvatorê tava wê belkî pir dûj e. Bo wan belkî pir farklı be. Wiha wê tiştê bilîm gorî îklîma, gorî insana, gorî şerta ve gorî komik tişta, gorî doktor jî değişmiş dibe. Verî pir değişmiş be. Çünkü bana tamamen yorum ve gorî çalışma dibin. Wiha wê hinek çalışma dibin ki tav kesinlikle tişî pir baş e, nîvro jî dibe, îvarê jî dibe, her daîm dibe. Hatta yani berê niha 50 sal berê ev sorun tune bû. Berê 1000 sal berê ev sorun tune bû. Îro dünya ne îsal 50 sal heye ki. Çend sal îsal dünya ye? Milyon sal heye dibê ev dünya heye. Ev dünya o qasa sal heye. Hena tav bo wan insana nebû sorun. Îsal 20 sal bû sorun yani. Û berê millet bêhtir li paleyiyê bû li nav zeviya nav Yani erda dişuxilin. û bo wan D vîtamîn jî ne sorun bû. Û ne dibetilîn jî. Ême em her tim em karekî jî nekin em pir zû dibetilin. Rast. Em naxwazin ji nav ca derkevin. Rast. Îro em çiqas takviye disînin jî mesela ana komik takviye em disînin. D vîtamîn takviye disînin, K vîtamîn disînin, çinko disînin, magnezyum disînin. Yani ev qasa em disînin hîn jî depê me tije nabin, hîn jî tije nabin. Em hinek insana dibînin. Hinek mesela îzole insana mesela alî İngiltere mesela Amiş grubu dibêjin. Wa grubek heye mesela. Albino dibêjin ew mamosta. Ew jî bir de grubek dûn heye mesela. Telefon ceman tine. Ceman cihaz tine. Ceman tişt tine. Ama tu dinlerî ki bawan kanser jî tine. Bawan astım jî tine, bawan obezite jî tine, bawan nexweşî jî tine, bawan êş jî tine. Ev hemû nexweşî ne. Em ji xwe dûr bikin. Ê min heyra donê jî. Bawan vîtamîn kêm nekêm e û xwarina wan jî sinirlî ye. Yani her tişt jî naxwin yani. Wiha wê ev bilîm verî gorî çalışma ev çêbin. Îro ev tiştê em qala tiştê çi dikin ev gorî işte bilimsel yayınê me gorî yorumê me em gorî wan yorumlamış kin. Ama tiştê îro em zanin kî alê komik nexweşî komik tişt em çêdikin yani dünyayê va tişta em çêdikin yani derve de tişt nayê yani Xwedê da yani ne Xwedê da yani ka te çi kir tikê ev bû nexweşî çêbû ya jî ka te çi kir kî çi yanlış kir kî ev sorun çêbû yani em tişta çêdikin yani Em dêlin ku tişt xerab Tabii teknoloji em yanlış kullanmış ki mesela îro işte ama telefon te sürekli were 2 saat 3 saat e piştî wê e çi be boyun fıtığı çêbe îro ev teknoloji ev xerab e na ne xerab e ama te baş jî bikar bînî. Tabii îro alo va tu tam wastêm te vakit tasarruf kir ev tişkî müthiş ya jî ca xwe şalit ca xwe dibînî bavê xwe dibînî ev tu pê keyf xweş dibî moralê te xweş dibe ev tişkî baş. Ama tu rabî cîkî yanlış xulamişkî dibe. Ya wî abî îro em gerek vêya bifikirin. Yani em ne mümkün e kî em ê rabin wek wa însana het jî me bavêjin merin gundê xwe û me teknolojî xulamişkî ne mümkün e wêya. Ama em karin kî kêm bikin. Na ne kêm bikin de durustî yani rastî rastî bi awayekî durust em bikar bînin. Aynen öyle. Yani bilim her tişt bo konfora insana, bo rahatiya insana, bo memnuniyetiya her kesiye. Ama ev jî tişkî durust çêbe ev nabe sorun. Yani em bêjin tava nîvro li gor hin weşanên zanistî. Rast. Konuya min pir dalmış ama. Em dîsa vegerin ser mijarê. Li gor hin weşana baş e û li gor hin kesan jî heta niha ne baş e. Êdî Heke we zirar dît neçin. Hûn li xwe ser xwe biceribînin em bêjin ne wisa mamoste. Yani aneke ev heye mesela îro güneş koruyucu jî se güneş koruyucu jî dibin kenik dibin ki mesela güneş koruyucu kesinlikle kanserojen e kesinlikle güneş koruyucu D vitamîn nayêle em emilmiş be nayêle D vitamîn çê be kesinlikle güneş koruyucu kullanmış bikin. Hinek jî dibin ki güneş koruyucu kesinlikle kullanmış bikin cilt kanseri. Rast e. Mina ev jî çalışma Em ji kê bawer bikin acaba? Ya ez mesela çi dikim mesela ez a xwe bêjim ez güneş koruyucu kullanmış nakim. Vallahi ez jî bikar Pireka min naynim kullanmış dike mesela. Pireka min kullanmış dike. Ez kullanmış nakim. Ev awlî. Ez jî bikar O naynim. adu diye pireka min nîvro waçî were nakeve ber tavê ez dirim. Mesela ev inanca wê ew e em ew amê ev e. Peki vîtamînê kê ji we baştir in? Em li ser we test bikin em çawa bikin? Ê min 65 e ê wê kêmtir e. Demek ki pirsgirêk aliyê dî de Mesela heye. B vitamîna me mesela heftek berê min ê min 807 bû ê wê 400 wa civar bû ya 400 bû ya 300 bû. Tamam piştî ji wir şunda me piştî nîvro derkevin di tavê de. Ne wisa? Nizanim ya artık belki çizdiğini ez dikim hene mesela. Tabii, Yani herkes ez ne he, wek çünkü îro me got çi nexweşî ne sebebek tebe hezar in. Ya jî sorun sebeb ne hezar in. Yani îro tu rûniştina te, vexwarina te, meşandina te, fikrê te ev bo soruna laşê te dibin sebeb. Wiya bî sebeb taf tenê ne sebebekî komik sebebe ne. Yani tabii divê xwarina me baş bê Her hareketa çi dibe me sebeb. baş Wiya be. bî Yani Doktor İrem Acu jî mala wê ava jî doktoreke pir baş e. Ez bi xwe jî çûme helbet mala wê ava. Yani ew jî li gor em bêjin ihtiyaciyê xwe belkî wan îşa dike. Tabii gorî şartê te yani îro İslam jî ne wek hev in tu Tabii şart mesela îro şart jî muhîm e yani îro tu naxwazî cilê te leke çêbe tu wê bir şirxokî sorun E tabii taf hebikî wê tetiklemiş ke tetiklemiş ke. Belki ew şert değerli be tê wê önemlisînî. Ama şimdi wê ne önemli ye? Gorî min mesela şahsê min ez wê nakim muhîm ez xwe devî tekim. Daha bêtir muhîm e ji bir. Ez wê önemsemiş dikim. Ya jî mesela îro ez ew D vîtamîn takviye distîne ema ez D vîtamînê çi distînim? Ez dirim rûn dixwim ez rûn de hundirê wê de D vîtamînê distînim. Ma ew rûn hez nake naxwe diwekî dewre ez rûn bixwim ez ê D vîtamîn kapsûl bistînim. Yani îro şartê te yani gorî talebê te het değişmiş be. Tabii de giştî bê ez çend peyama bixwînim îro temaşevan û şopînerê Yasîn pir zêde ne Yasîn nizam te ser medyaya civakî te ser sosyal medyayê te parve kir te çawa kir gelek mesaj te re hatine ji Îranê gotiye ji we hemiya re silav dikim ser sera ser çava mala we hemiyan ava ez bêjim û ez ên hayê Yasîn bixwînim Resam Încî Özüdoğru ji te re şiyandiye ji Polatliyê dibêje Heke mumkin bê bila dengbêjiyekê ji me re bêjê Yasîn Beg. Silavê we hemûya ser sera ser çava. Dîsa ji bo Yasîn Dîlber Bakar şandiye. Dibêje em pir jê hez dikin. Bila ji malbata me re stranekê kilamekê diyarî bike, hediye bike. Ev pirs vêca ji mamosteyê min re hatiye. Ez ê vêna paşê bipirsim ji ber ku em piştî kilamê wêna bixwînin. Xwişka te Asya dîsa şandiye dibêje dema ku Birayê me ê piçûk nexweş dikeve em pir ditirsin. Asya qe netirse. Wele Yasîn gelek baş e. Em bêjin xwişka min. Ew bi xwe jî dengê wê jî xweş e. Em jê kilamekê guhdarî bikin. Paşê ez ê pirsê mamosteyê me berdewam bikim. Em kilamekê guhdarî bikin? Belê. Ha dikerîm ke. Belê. Êdî tişkî ja malbata re dişîne nizanim lê biya min bila ji hemû temaşevanê me yê TRT Kurdiyê re herin. Belê. De xalo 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 çemê çetelê çemike zare xwêlo Wî de çemê çetelê çemike sare kesî xêrwazê cewab bike bibin ji xalo min Abdo bigire. Ya benda rom ya benda ki girane destê min kelepçî dar ziyane xêlo Wî de xalo xalo ez girtî me xerîbiyê. De xalo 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 çemê çetelê çemike bikin me xelo. Wî de çemê çetelê çemike bikin Eskerê Romê destê min xistine kelepçe ber min dane rê dûre wez nizanim ku da diçime. Bela benda Rom ya benda ki girane destê min kelepçe dare ziyane xêlo. Wî de xalo xalo ez girtîme xerîbiyê. Desmala min kaşîne çi digere li derdore. Desmala min şarkaşîne çi digere li derdore. Wî desmalê şîn û sor e ew evîn e gelek zor e. Wî destmalê şîr û sûre kiçê canê bejn û bala gelek zor e. Ha kurola û de kurola û de zû were de zû were. Ha kurola û de kurola û kuro can û de zû were min birevîne. Destmala min şarka sor e, çi digere li derdor e. Destmala min şarka sor e, çi digere li derdor e. Wî destmalê şîn û sûre kiçê canê ew evîn e gelek zor e. Wî destmalê şîn û sûre kiçê canê ew evîn e gelek zor e. Ha kurolawo de kurolawo de zû were de zû were. Ha kurolawo de kurolawo kuro cano de zû were min birevîne. Rasim birê. Straneke gelek xweş bû mala te ava. Stranê te hemî çev xweştir in û dengê te jî gelek baş e. Û temaşevanê te jî gelek zêde ne. Îro Abdurrahman Beg ez bêjim bila biborê. Pê bêtir peyam ji te re tên, mesaj ji te re tên ez bêjim. Mamoste min ra şîîrek helbestekî. Dixwînim sixintin ne ez Yasîn pir merikî baş e. Yanî Jê re duyên birakê min e. Do te got birayê min, min got rast e, birayê te rastî ye. Hem şêxa da pir xweş e, hem merikî baş e. Mamosteyê ne wisa? Te got ez mamosteyê mekteba tayî me. Dengê wî jî xweş e, te ji xwendekar xwe öğrenciyê xwe re jî dibêje? Tabî. Strana. Dibêjim wana re em Ez yan flûtçî kare dikim en balame falan diwêjim. Tu bûba tu bûba mamosteyê muzîkê baştir baştir ez bawer im. Rojek ji me re yan flût jî bîne ya nexwe. Ya me me hat haniye ama Ha, ne tam bernameyeke dî. Ne orkestra niza tune. Bernameyeke dî de İnşallah em ê ceribandina wê bînin ew jî lê dengê te gelek baş e em gelek Yasîn ez dixwazim min min wera jî got bila berçavam bî ez pir derdikevim yanî ez şaîr im söz yazarî me ez dixwazim yazî hem dengê xwe xweş e hem xweş lê dixine daha pir biwêje. Dixwaze bala wî bal herê ser Yasîn. Ê daha pir biwêje. Bêtir derkeve pêş. Ji xwe malbata wî jî ez Musa dike û wek ku hûn organîze bûne hemî ji min re peyama dişênin dibêjin ji Yasîn re silav filan filan stranê bêjin. Êvarê qey te organîze kiriye? Min na ez pek qulamış nakim. Welle Ez pek qulamış nakim ez. Na na dengê te xweş e ji ber wê hemî ji me re peyama dişênin. Helbet temaşevanê me hemî jî giring in. Silavê we û peyamê we hemî li ser sera li ser çava ez bêjim. Ê peyamek dî ji me got mamosteyê me re hat em ê na jî ji mamoste bipirsin. Mamoste Letîf Beg şandiye ji Şirnexê nivîsandiye dibêje dema ku ez radizim êvara devê min pir ziwa dibe ez çûme doktorê dahiliyeyê jî û gotiye tiştekî te tune pêk ez çi bikim ji ber vê. Ana devê te gerek devê insan gerek nemlî be. Ama wextê ziwa be tabii ki sorun heye. Bo çi û da ziwa bûye. A ewilî ana stres zêde be stres kortizol e kortizol Zor ki deve insan. Çünkü tehdit ye. Tehdit ew tehdit algısı deve insan zor dike. Wî avê kortizol bela zêde ye ew zor dibe. Wî avê bavê stres zêde hebe ew sebebek e. Stres ew zêde hebe. Ama stres tune be belkî çi hebe? A duduya ji te bêjim. A duduya jî devê vekirî radikeve. Diçewtê. Bi devê xwe disîne, ê diçe dike wê de zuwa dike. Devê xwe veke û rakeve. Çawa be? Devê te zuwa be. Rast e. Ê devê bo çi zuwa vet be? Ya duranê wî sorine ye, ya pozê wî sorine ye, nikare vê dire bê misîne, ya jî qirka wî sorine ye, apne apne ba wê heye û ku apne sehê ba wî. Yani burada sorun belki vana bin. Yani sorun ne illa ki xwîna wî nertim, xwîna te tamam e. Xwîna te tamam e, bate şekir tine, o zaman bate ev ne sorun. Çawa ne sorun yani ev bavi devi zuwa be sorunu ke yani ev sorunu ke. Ama ev sorun yani. E, tabii sistem xarab ama sistem kudra xarab ew bêtirê fam bike. Yani çünkü doktor du da sê deqaya çi fam bike yani çi jê solgamış ev xwîna wî minere xwîn jî normal e tamam tiştine e tiştine Ne were yani ev. Ya ew çû bike awlî. Bawî strese be, me got çi stres kortizol zêde dike, dev zuwa dike awlî. Stresa xwe gerek kontrol bike. Bo stresî kontrol bike çi bike me got çi bimeşe. Bên bisîne hebekî doğa xwe de. Ya jî hebekî karî destek bisîne yani bo stres yönetimî komik koç hene mesela destek didin mesela. Jî didin mesela komik însan jî didin mesela. Ew kare wî desteka bisîne awlî. A duya gerek Pozê wî sor neye. Yani poz wextê Xwar be. xwar be, wê dira deviasyon hebe, ev dibe sorun. Polîp hebe, ev sorun. Ya jî sürekli pozê wî de tıkanık sebep heye, yani durumuk heye. Ev sorun. Yani kulak bulmaz gerek pozê wî bîne. A dudî ya jî qirka wî gerek bîne. Qirka wî belkî sorun hebe. Belkî zimanê wî biçûk de mizin be. Ew dibe sorun wê de tikat pîj dike. Sürekli wê dira Nemendima wî zor dibe ya jî tükürük bezî hene mesela tükürük bezî hene ew tükürük bezî tükürük çê nake. Bela çê nake wê dira kevir heye mesela kevir çû komu cara kevir çê dibe. Kanalê kevir dikevê ew nayê de Nayê tifa me biçe werîne. Tabii nayê wê çaxê nayê wê çaxê sorun zuwa dibe. Wî havî vana giştik sebebin. Ya jî mesela bavî çi heye? Bavî uyku apne sendromê heye. Radikeve dev vekirî wê dire ziwa dike. Ya wî avê ew xwe gerek veyam nere. Va tişata heye tine. Wextê vana hebe gorî wê here doktorê xwe gorî wê çözüm bîne. Yoksa rast here doktor devê min ziwa dibe ka xwîna min nere ê sorun tine. Xwîne de ji ber ku xwîya nake doktor ji ber wê gotiye tiştek. Tabii de nakeve. Belkî mekanik be ev yani belkî tişkî mekanik be. Îşallah Xwedê bike şîfa derbasî bê ji were. Em bêjin ji me re pirseke dî hatiye mamoste dibêje ji doktor Mehmet Tacu bi taybetî em dixwazin bipirsin. Dibêje di kalçeya xesûya min de bawayekî zêde kirêçilenme heye û ji ber vê jî doktor dibêje divê emeliyat bê lê cesaret nake ku emeliyat bê. Tansiyon û şekerê wê jî heye ditirsê Besna xanim şandiye. Besna açış tiştên bitkisel, tedaviyeke bitkisel gelo bi kêr tê yan na gotiye? Belê tê. Ama evra wê muhîm e. Wê dira evre son evre be tabii ki yani evre 3 be bitkisel destek Gotiye dereceyeke zêde bawer dikim zêde ye. Tabii bavê tansiyon heye, bavê şeker heye, muhtemelen bavê kilo jî heye, bavê işte komik sıkıntı din hene, yaşê jî muhtemelen mizin e. Tahmin ez dikim. Evre 3 muhtemelen evre 3 2 otuna ameliyat. Yoksa evre 1 2 kolay kolay ameliyat nabêjin. Ama wextê evre 2 be Zû kare toparlamış be. Ama evre 3 habiki zor ama wextê ameliyatê bitirse û ameliyat naxwaze bibe çözüm heye çözüm heye. Komik çözüm hene. Lazer mesela vî avî baş e. Komik lazer çeşîdî ama çeşîdîk heye mesela lazer wê dira kıkırdak nû dike. Wê dira işte kemik Yapıya wê. Yapıya wê değişmiş dike, tazelemiş dike, xwîn ser wê dira. Ew lazer mesela wê wê muhîm e. Lazer hene mesela. Kare internet eski lazer ka kî dike ser estî ser wê wê çike. Yaz bike ê derkeve doktor karşî wê heye kare wir. A ewlî. A dudiya jî bo wê hinek bitkisel terapî hene tabî ama gerek doktor kontrolünde wa bitkisel terapiye yaz bike. Yoksa her aktar bisîne. Wala çûm xoce me dîvan perçemî stand min vexwar baş nebûm. Ez xerabtir bûm. Belkî nexweşîne dî jî hebin ne wisa mamoste? Tabii ki nexweşî din hebe. E tabii îro ez nikarim ez bere bêjim vê vî giyaya vî giyaya bisîn ama ev bo vî nexweşiya wê de bitkisel ya jî giya hene hene bo wê baş be hene. Lazer heye û yöntemê ê derziya heye mesela wek kökuje çünkü ez kökuje jî dikim. Uluslararası bir de ulusal ez û İrem Hoca em eğitim didin. He, wî avî alê va nexweşî ez disînim hene mesela. Kök hücre wî avî belkî çözüm be. Ama cara nabe çözüm çünkü evre pir giran be. Cana nöral terapi em dibêjin. Akupunktur, nöral terapi bir de proloterapi em dibêjin yöntem hene mesela wana jî dibin yöntem. Wî avî bila ew nexweş doktorê xwe yaz bike kî proloterapi dike, kî nöral terapi dike, kî işte kök hücre dike. Bila her ba wî ew lê minere. Ka va yöntema kîjan a jêr uygun e ya jî heqeten çi qasê fayda bide. Çunkî cana em bêya dibêjin nexweş dibin kardeşim mina ev îlacê ev jî em tiştê em bikin ê tê salkê bibe. Şer baş e salkê te bibe xweşe pir baş. Naxwazim emeliyat bibim. Salê her salê ez werim tedavî bibim çêtir e ji mir. Kare bêje. Ya jî bêje wila xoca ez nikarim her salê werim herim werim. Bila ev emeliyat bibim bila ev derbas bibe. Ema ta emeliyat dibe derbas dibe ya jî çözüm e. Xwe cara nabe çözüm. Wî ew ê bifikire ka ez kîjanê dixwazim, ka kîjan doktor bila doktor bibîne ka kîjan yöntem jê re baş e. Gorî wê bila qerara xwe bide. Yani li gor em bijin biryara doktor ji vir her helbet em dixwazin alîkariya we bikin tenê em rê nîşan didin her tim em dibêjin îlacê xwe bikar bînin û serî li doktor bidin. Yani bê emeliyat çözüm hene yani ez vê bêjim bê emeliyat çözüm. Wan çözüma bila lêkolîn bikin. Bila ew ê araştırma bikin. Yani nöral terapi, prol terapi, kök hücre, akupunktur, işte ozon terapi veya jî işte fitoterapi, lazer tedavisi ev Şeş heft heb yöntem bo vî havî çözüm e ema kîjan jêr baş e ya jî belkî du sê heb tişt harmanlamiş be wê havî protokola wê çêbe. Bila here doktorê xwe doktor kîjan jêr baş e gorî wê karar bidin çêtir e. Tişkî pirs bikim ji xoceyê xwe. Nika ez korona geçirmiş kir ağır yani. Yoğun bakımê de mam tabii. Çok şükür. Derbas bû çû înşallah ji her deverê xelas bê korona. Korona xelas nabe işte ewlî bêjim. Korona sebebek e ama korona xwe ne guneh e. Gunehkar em in aslında. Mamosta qas insan wefat kir ji korona. Em in. Bo çi? Çünkü vücut anake tırnarîkî gobek e. Tırnarîkî por weşiyaye, por ekmiş kiriye. Tırnarîkî komik sorun e mesela. Suçdar derketî. Na na ez têm ser çi havî tanî. Anake vücudê wî de wextê iltihap hebe. Vücudê wî asîdîte be. Vücudê wê de karaciğere wî xweş nişixule yağlama bike. Çünkü yağlama karaciğer insülin direnci kesîn heye ba wî. Diyabet tine be ama diya pêşa diyabetê yani rêya wî dire diyabetê. Wî alî de diçe. Diçe. Vîtamînê wî kêm e kî porê wî weşiyane. Çünkü por weşandin çi ye? Vücut dibe ki ez ê mejî xwîn bidimê, ez ê vîtamîn bidimê, ez ê qalbê wê zî bidimê ma ez ê wê de re boş ve wê de re ne pir muhîm e ez ê wê de re biweşînim çünkü ba min depo min de vîtamîn tine. Wiha bê, ev korona te bo çi giran derbas kir? Bela laşê te duruma wê ew bû. Ya wiha bê, korona dibû sebeb ema yarın tiştî din sibe belkî tiştî din bibe sebeb. Wiha bê, vê dira önlem çi ye? Önlem çi ye? Önlem em xwe ne. Yani em ê xwe topal bikin. Em xwe topal bikin. Korona bê çi ye ki? Ne sorun ki? Min de hasar bırakmış kir yani ez. E, bike tabii ki. Ev kalçayı min ez operasyon geçirmişim. Tabii. Du kalçanda. İkinci evre Az önce seyirci yazmış. Yani ikinci evre wê min. Ama ez emelet nebûm tabii. Ê min be çi dibêjin? Vekir kanal vekirin. Kan kan hareket mi? Kanal. Kanalan vekirin. Ozon tedavisi bûm. Akapuntur. Min pir fayda dî. Yani alternatif tedavi yoksa? Alternatif. Hîna tabî indike etkî heye ama devam dikim ez yani. Ana ki ev vana destek mesela akupunktur destek ama ev xwe tenê nebese. Çünkü ana ki wek erebe bifikirin. Ana erebe wextê lastikê wê biteqe tiştekî Derî wê re takî wer ama mazota wê lazim e, mejiyê wê gerek sîstema wê xweş bişixule. Mesela yazılım xerab e, dîsa mesela çünkü aqilî aqilî ne erebîya îro. Gerek yazılıma wê jî xweş be. Gerek ew sîstema wê jî gerek xweş bişixule. Gerek mazota wê jî gerek hebe. Gerek çi hebe kom çê din hene. Yani wî havê te akupunktur kir ew lastikê wê rast kir. Te ozon kir, ozon işte belkî mazot xistê. Ama mekaniya wê jî ê alî mejiyê wê jî hinek tişt lazim in. Bo wê çi lazim e? Bo wê iletişim wê bi bağlantıya vîtamîn lazim, mineral lazim. Gerek ew jî cî bin. E tabî bo tekrar ev sıkıntı dernekeve nem lazim in. Çi hareket lazim e, Şu seba wî xoca em gerê cem te wer ne? Ne ez Alternatif. Ne alternatif? Em denkî bütüncül tıp veya işte fonksiyon tıp. Çünkü vana koruyucu hekimlik vana. Koruyucu hekimlik çünkü en mühim ev e. Yoksa piştî di nexweş ketî, piştî di xesar dît, piştî bu kanser çözüme pir giran e. Yani wiha wî em dibin ki ewlî kardeşim vücudu de wextê uyarı dide ev mesaj işler. Ew mesaj tu bistînî û tu gorî wê tu önlem bistînî zaten ew şer dibe çi? Dibe şer şefkat tokatî wiha wî tu şiyar dibî tu önlema xwe distînî. Em wextê tu ev vana nekî. Tu vana nekî û her uyarî bêjî tu rabî îlaca tu wedra vücudê xwe bişe tişta bikî dibe çözüm nabe çözüm. Nabe çözüm. Nabe çözüm. Yoksa ev geçici yani daha ki de toparlamış ama sibe dise ihtimal heye ki nexweşik din çêbin, durumu din çêbe. Ev ihtimal heye. Bu va ihtimala tune bin gerek de lajê xwe ortama be çikî xweş bikî, tu bikî gulistan. Teşekkür dikim. Em helbesteke Kurdî gurî bikin. Heke mümkün bê. İşte çünkü wextê me jî hêdî hêdî hindik dimînê. Bir şey yapalım yok öbür bağlamayla. Tamam we xwe hazir bikin. Vaktimiz. Ji ber wê me got em helbestekê jî guhdarî bikin. Piştre ez û mamosteyê xwe hinekî sohbet bikin. Êdî me xatir xwe wekî tiştê xweş bernama me jî pir xweş e xelas dibe mamoste. Tiştên xelas nabin. Ême bernameya me ji ber ku her tim xweş e, enerjiya we baş e, temaşevanê me enerjiya we baş e. Gelek spas. Yani digel ku hûn betilîne hûn hatin jî mala we ava em spas dikin. Kerem kin. Bavê min Ez silawa dikim ca min bavê min nika min sêr dikin. Bavê min jî dengbêj e. Dengbêj pir xweş e. Belê ez tême destê wî tême destê ca xwe selama min dikim. Em jî silavê xwe ji wan re diçênin em jî tên destê wan. Mala we ava kerem kir. Ez ê yekî bêjim o yarê. O yarê. Belê. Te got ez ê helbestek bixwînim, hûn ê paşê. Na na tevlî hev. Yanî em bêjin yek bi yek bixwînin sankî dengê we xweştir derdikeve. A dînoyê ne? O yare Oy hevale Sterka şevin tari Ev dilem sari Kabinin tüjümün duri. Ji bo evê azadiyê şîn bûye ser Zagrosê herket carna xewarê. Oy yarê, oy hevalê Ji bo evên azadiyê şîn bûye ser Zagrosê dernav dawê hevalê. Ji bo evê azadiyê şîn bûye ser Zagrosê dernek navê hevalê. Were zalim were. Ve çend sal e benda te me. Ez heliyam. Were zalim were. Hesretê min wekî çeme birîndarim were zalim were. Derdê dilan gelek zor e. Wekî seviyan hust xar e. Hestir çavê min dibare, pir nexaşim, pir dinalim, were zalim, were, were zalim, were. Oy yarê, oy hevalê, ciwanê emrê min kanî, heviyên dilêm kanî, xeydên çûn wanayê. Azadî wê jî ji min hatine dizînê, zaroktiye me kanî. Oy yarê, oy hevalê, ciwanî emrim kanî, heviyên dilêm kanî, xeylîn çomana. Azadî vê jînê ji min hatine dizînê Zarok qiyameta jî. Saet xweş ya ez ji vê stranê pir hez dikim. Dema ku ez ciwan bûm di lîseyê de bûm. Hevala min Gulseren her tim ji me re digot ez silava ji Gulseren re dişînim. Me bi dengê wê ev stran nas kiribû ji ber wê cihê wê ji min re taybet e mala te ava. Dengê te jî gelek xweş bû spas dikim. Ez spas Lê belê mamoste wextê me hindik ma lê ez dixwazim hinek em behsa lekeyê tavê bikin. Çimkî însanên ku diçin ber tavê an jî ber behrê dibêjin tavê guneş lekesî an got wisa bêjim li ser rûyê me guneş lekesî ma. Em çi îlaca bi kar tînin nizam çi qirêma guneş koruyucuyê Hinek jî mast lê dikin. Gelo em ji bo wan çi bikin em behsa wê bikin hinek. Ewilî gerek em vê fehm bikin. Yanî em wekî pîgment artişî ser çavê me pîgment artişî dike çi dibe navê leke. Ama ew pîgment bo çi çêdibe? Ew sebeb ji min lazim e. Çünkü doktoriya koruyucu hekimlikê dikim. Yanî vê tiştî wextê çêdibe jî ez dinêrim kî ka sebeb çi ye. Yanî bê sebeb tişt çênabe. Wextê tu sebeb fehm bikî û tu sebebe dûr bî ev tişt çênabe. Leke sebebê leke hene. Sebebê çi ye? Ez ji te re wan bijim. A ewilî leke çi ye? Leke toksîn yani gamariya hundir e. Gamariya hundir wextê bin çermê te zêde be tav wê digire û wê dira pîgmen zêde çêdibe wî avî dibe leke. Wî avî wextê toksîn yûkê de zêde be, wextê toksîn atılma te jî kêm be ev Derbaz nabe. Çunkî leke ez xwe pir pê uğraşmışım. Zanî kî İrem Xoca jî ser lekê de Ankara de meşhur e. Yani Türkiye de meşhur e. Ama erê ama leke ew tenê ew zîzane kî ne krema ne işte mezoterapiya ne işte lazera ne mümkün derbas nabe. Çünkü ew xwe ew zûyê em sürekli ser wan difikirin. Em serê araştırma dikin dünyayê ka vaye çi çêdikin, dünyayê çi çawa çêdibe. Yani em ji wan qirêmê biha bawer nekin. Na na ne mümkün e. Ew û dibêjin ev ne mümkün e, ne mümkün e, ne mümkün e. Çünkü tişkî pir zor e, leke çünkü sebebi mühim e. Wextê tu va sebeba ranekî zor e. Ama em çawa dikin, em ji ser wê bêjim. Ez çawa dikim? Ez dikim ki ka ev toksîn bo çi birîkmiş dibe. Ewilî wê ya Tu pir alkol vedixwî? Na. Ê tu pir çarê vedixwî? Na. Ê pir tiştê hazir fast food dixwî? Na. Wextê vana nabin, tamam ev pir baş. Û a duya duyim kî ka çawa tu çermê te pir zuwa ye yanî xwêdan nagirî yanî ev ter bezê te mirî ye na roja pir nemlî ye xwêdana min jî xweş e. Ê o zaman ev jî baş. Derî te vekiriye. A duya duyim kî ka rêvî te xweş şixul e yani tu pir qabiz dibî? Na roja ez qabiz jî Xweş şixul e. Destpêza mezin de bêhna wê ne giran e, xwarin tê tune, ev çîk baş e. Avitina wê jî pir baş e. Ev a ev jî pir baş. Avê vedixwî, avê jî pir vedixwim. Avê jî wek tu dibêjî ez vedixwim. O zaman gerek sorun dernekeve. Wê çaxê sorun çi ye? Sorun derve de acaba kîmyasal maruziyetê me heye. Ya jî tişkî kîmyasal ev leke çêdike ez wê dinirim. Ama wextê derve de ev kîmyasal maruziyet tune be û va tişta hebin gerek em vana çêkin. Vana em çênekin çênabe. Ya jî fazetkî me çêkir, me mezoterapî kir, me lazer kir veya jî me ev palî qire me rastê me çêkir, ev hebikî ê baş be ama undur ew mîkrop zêde ye, sürekli tê, sürekli tê ê dîsa çêbe. Şeş mah ê baş be, salin dîsa çêbe, du salin dîsa çêbe. Bo çi? Kaynak devam dike. Wiha bî leke bütüncül bakış lazım e, fonksiyonel bakış lazım e. Wiha bî em genelde veya holistik olarak em değerlendirmişken tabii ki tiştê derve de müdahale hinek tişt hene ama derve de tenê ne bes e çünkü sebep ne tenê ye, sebep undur jî ye. Alê undur jî va tiştê mijmart vana sebebin gerek tu vana Tu va derya vekî yanî tu hundir gabar nakî û tu derve jî tê deriyê xwe vekî. Yani divê em hem hundirê xwe paqij bikin û hem jî wan ji derve ve ka çi kimyasal hatin. Tabii wan kêm bikin. Mesela em diçin ber behrê mamoste wextê em xwe didin ber tavê em rûyê xwe neparêzin em tiştek yani bi rûyê xwe ve nekin acaba. Yani ne tenê rûyê me gerçî ser. Yani ez dibêm ez ez dibêjim mesela ana tav xwe ne suçlu ye. Tav mesela ez hezara insana dibinirim ber tavê belkî ji me bêtir dibînim ama her kesî nabe güneşli kesî. Û komik insana dibinirim ki güneş kremî kullanmış kin tavê ber tavê pir hindik dibînim ama bawan güneş kremê şey güneş lekesi heye. Bo çi wek işte dibêjim yani babî er rêviyê xweş nişixulin ew dibe toksîn deposî. Eğer çermê wî pir zuwa be, av ve dibe sorun. Wî havî wê re paqijbûna laşê te gerek xwêdan hebe, gerek destpêza bizin de sorun tune be, gerek spor ba te be, egzersiz ba te be, yani xwîn deywir dayma wê te xweş be kî wê re paqijbûna wir xweş çêbe. Evna giştik yöntemin bo ev sorun çênebe ama piştî wê çözüm çi ye? Çözüm masaj bîle ev leke bo derbas bin baş e. Çünkü çiqas masaj me got çi xwîn tê sewir, xwîn tê sewir, can tê sewir û paqijî jî dike û nermî jî dike. Wî abê tu karî çawa bikî? Masaj bikî. Masaj bikî. Ev bo lekê baş e, baş e. Tu karî çi bikî? Tu karî hinek korucu wê dira bo lekê derbas bibe mesela hinek yöntem hene mesela. Hinek damardan jî dibe, mezoterapi jî dibe, tu karî sürmüş kî. Mesela glutatyon mesela. Wî abê tişkî Müthiş e. Glutatyon çawa diraje wê toksîna digire dibe ber derkev derve. Îşê te li vir tune. Îşê te vir tune. Ev glutatyon mesela dikarê damar jî bisînî, dikarê devê xwe jî bisînî, dikarê krem olarak kullanmış bikî, dikarê mezoterapi jî olarak kullanmış bikî. Ev jî dibe yöntem. Ya jî komik yöntemê din jî mesela ê fitoterapi jî hene mesela wek me got çi spirula coronella mesela viya wî jî dişuxule. Çünkü ew dere çi heye? Toksîn heye. Mesela komik nexweşa em wê hebî takip dikin. Korele spirulina di wan de sê meh şeş meh vedixwin piştî wê dinerin ki leke pir kêm bûye. Hewce nake ew krema, hewce nake ew çê din. Wiya wî sorun vir sebeb çê ye ew ê dire. Ama te paqij kir ama hîn jî rêvî sorun e. Hîn jî av venaxwê, hîn jî tu alkol û çixarê vedixwî, tu hazir dixwî ê dîsa çêbe, dîsa çêbe. Belê. Belê mamoste gelek spas dikim. Gotinek te yî şîretek te yî dawî hebe em dikarin temaşevan bikin. Wekî dî mala te ava spas dikim. Av bo Jiyane. Tabii av jiyane, av bo êşê jî, bo lekê jî, av bo tansiyon jî, av bo her tiştî jî muhîm e. Ava xwe bîra nekin. Bo av bibe alişkanlik jî ji xwe re hatırlatma bikin, ji xwe re hatırlatma yaz bikin. Ber çavê xwe bisekinînin. Wî avê av Av. Av. Jiyana xwe berdewam. Em ê heme bi avê biqedînin ez bawer im. Min da mêvanê min ê dî ava xwe vexwe. Abdurrahman Delen spas dikim. Mala te ava ser sera ser çava te hatî. Her du rojan hem bi dengê xwe hem bi gotinên xwe leqirdiyê xwe te bernameya me rengîn kir spas dikim. Xwedê ji we razî be. Xwedê ji te jî razî be. Yasîn Bulun. Mala te ava dengê te yê xweş spas dikim. Gotinekî te yê dawî ji temaşevanê te re, sofînerê te re hebe ez dikarim bigirim. Ez jî spas dikim TRT Kurdî dawiya heftê. Dawiya heftê. Ekîbê we pir teşekkür dikim. Em spas dikim. Em mamoste xwe re spas dikim. Hê silava me heye tu cemî cemaata ya. Ê baş e. Ez jî xatirê xwe bixwazim paşê em bi stranekê biqedînim bernameya xwe. Ez ê bi silavê bes çi xatir bixwazim ji min re silav şandine. Ez têm destê te emrê wê 70 salî ye mezin e dibêje li me temaşe dike. Xwedê Teala sihetê bidê te her tim we baş bike. Ê vê heftê jî em hatin dawiya bernameya xwe hefteyeke dî heman saetê de mêvan û mijarên cuda ez ê li vê derê bim. Heta hingî li xwe baş binêrin, hefteya we xweş derbas bê, bi xatirê we roja we xweş bimîne. Sar hêvaye ji latê ve ye. Sarık vaye ji latê dayî li mergê dayî li mergê. Sarık vaye ji latê dayî çika kolê me li mergê. Misarî paltok lê ye day li mergê day li mergê Misarî paltok lê ye day çika kolê me li mergê. Wî paltoy çêvik lê ye day li mergê day li mergê Wî paltoy çêvik lê ye day çika konê me li mergê. Wî cêvî sêvik lê ye day li mergê day li mergê Wî cêvî sêvik lê ye day çika kolê me li mergê Wî cêvî sêvik lê ye day li mergê day li mergê Wî sêvî genik lê ye day çika kolê me li.